Êş û derdê vê dinyayê. Çend iz kuştim, çend iz kirime vê belayê. Ah û eman, êş û derdê vê dinyayê. Çend iz kuştim, çend iz kirime vê belayê. Çi dinyakî pûç û wala, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, eman, eman. Çi dinyakî pûç û wala, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, eman, eman. Birîndar kirim, ez pîr kirim wê zeriyê. Hişê min dibir gawa ew çû wê beriyê. Birîndar kirim, ez pîr kirim wê zeriyê. Hişê min dibir gawa ew çû wê beriyê. Ne silawek ne dinerî, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, eman, eman. Ne silawek ne dinerî, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, eman, eman. Evîndarim dîtina te ji min rê kedera. Hêvîdarim dilê min tu bibiş xwara. Evîndarim dîtina te ji min rê kedera. Hêvîdarim dilê min tu bibiş yara. Bêje wera dermaşdara, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, eman, eman. Bêje wera dermaşdara, ax eman, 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 ax eman, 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 ax eman, eman, eman. Belê. Bi dengê Emîne Esen roja bi xêr, sibaha bi xêr, dawiya wê heftê bi xêr bê înşallah em bêjin bi xêr û xweşiyê dest pê bike. Em hatin ber ekranên we hûn jî înşallah ber ekranên xwe bibin mêvanê me em bêjin em ê li mala we ser sifraya we yê taştê belkî îro mêvanê we bin. Îro rojeke taybet e bi taybetî ez dixwazim hinek jî behsa wê bikim îro şeva beratê ye. Şeva we yî beratê qendîla we jî bi xêr bê. Ew rojên ku dua tên qebûlkirin em bijin rojek ji wan e. Duayê me hemiyan înşallah werin qebûlkirin. Ê we hemiyan Xwedê Teala çi dilê we re derbas bibe bidê we em bêjin hêvî û daxwazê we înşallah werin qebûlkirin. Xwedê şîfayê bi navê xwe yî Şafî şîfayê bidê nexweşan jî em bêjin em wan jî ji bîr nekin helbet. Me got siba we bi xêr înşallah em bêjin bernameyeke xweş em ê bi hev re derbas bikin. Lê îro me ê behsa çi bikin? Me ê behsa îsrafê bikin. Em ê li ser îsrafê bisekinin. Dema ku em çi dikin û em îsrafê dikin ji aliyê xwarinê ve, ji aliyê cilûbergan ve, ji aliyê nexweşiyan ve, îlacan ve em ê behsa her warî bikin. Em bêjin mêvanê min stûdyoya min mêvanên hêja hene. Wê demê ez jî îsrafa axaftinê nekim. Hadî em dest pê bikin. Ez mêvanê xwe bidim nasandin bi muzîka Alî Ekber Ergün û Saîm Erten ez gelek spas dikim. Mala we ava min bi xêr hatin. Emîne Esen tu bi xêr hatî. Dengê te yê xweş mala te ava. Sağ olun, spas. Em jî spas dikin û Doktor Emîn Dîndar tu bi xêr hatî ser çava hatî mamoste. Xêrdar bî xwîşka min. Hema min baş bî. Em baş in. Spas dikim mala we ava. Mêvanê min ê dî hêja em bêjin Doçent Doktor Mehmet Salmaz Zem tu bi xêr hatî ser çava hatî mamoste. Nav xêrê de bin. Xwedê ji we razî be. Spas dikim mala we ava. Îro me behsa îsrafê bikin. Bi destûra we ez ê berê xwe bidime mamosteyê me Doktor Emîn Dîndar. Em ê bi wî dest pê bikin. Ez dixwazim destpêkê de bêjim em dibê her tim behsa îsrafê dikin lê ev îsraf çi ye? Ez dixwazim hûn piçekî behsa vê bikin û em berdewam bikin. Belê. Îşev şeva beraetê ye. Belê. Beraeta alema îslamê hemîçkê bimbarik dikî, pîroz dikî. Mana beraetê bi xwe jî Seydayê min li vê dê hazir e û ji me çêtir dizane, da em bêyî efûkirin. Em ji çi bêyî efûkirin? Tiştê me zêde kiribin. Me guneh kiribin, me xeletî kiribin, me neqencî kiribin, da em şiwa bêyî efûkirin. Mana wê ew e. Îsraf jî ci ye? Îsraf tişta zêde ye. Ne tişta wesat e. Ne tişta normal e. Ne tişta lazim e. Tişta ne lazim e. Xwedê Teala emir dike ayeta kerîme heye suhu yekê de ya Araf suresiyê de dibêje bixwin vexwin lê îsrafê nekin. Heger hewe îsraf kir Xwedê Teala hiş musrifan nake. Demekî ya wesat çi ye mirov wê bike ya zêdetira wê dibe îsraf. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi emir dike? Dibêje xeyrul umûrî ewsatuha. Ew tişta xêrtirê hemî tiştî çi ye? Ya wesat e. Ne zêde bê û ne kêm bê. Ya em bijin îdeal çi ye? Ya îdeal, ya normal, ya wesat, ya tabiî çi ye? Dibêje jê nebûrin, ji wî heddî nebûrin. Dibêje ya xêrtir ew e ji insana re. Derheqa tenduristiyê de, siheta insanî de jî mezinê me dixtura Îbnî Sîna dibêje, Heger zikê têr bê, bêje nexweşî tê de heye. Divê zikê mirov ne gelik tejî bê, ne têr bê. Te dî dibê nexweşî ji birçîbûnê na ji têrbûnê Ne ji têrbînê ye dibêje, ne ji birçîbînê ye, ji têrbînê ye. Têrbîn çi ye? Ew meda mirov, meda mirov divê qismik jê vale bê. Şewayî re da bişixulê. Sê qism e. Qismik jê ji avê re bê, tişta şil, tişta av, tişta şilatî tê de hebê ji wê re bê. Qismik jê jî ji xwarinê re bê. Em hinga hemîçkê bikî xwarin, ev e bî îsraf, bî toqluq, bî tejîbîn, hingê nexweşî dest pê dike. Demekî em zêde nexwîn, Em hojê hebîn û em ji heddê xwe nebûrîne, hingê îsraf çênabe. Îsraf mana mirov ji heddê xwe dibûre. Îsraf mana tişta ji te re lazim tu zêdetir dikî, tu zêdetir dixwî yan tu zêdetir mesref dikî yan tu zêdetir pê ve miştixwîl dibî, îsraf mana wê ew e. Hinga em ji îsrafê dûr nekevîn, wê hem wicûda mirov pê nexweş bikevit, Wê hem jî Xwedê Teala hiş mirov neket. Xwedê Teala dibêje hiş îsrafa nakim yê misrif nakim bêje. Ji ber wê insan jê re çi lazim e? Divê wesat bê. Tişta jê re lazim çi ye ewil wê bizane. Piştî zanî jê re lazim çiqas e, çi ye, çawa ne, ji wê heddê xwe jî nebûrê. Mana wê ew e. Belê. Ka em binêrin wê demê di îslamiyetê de, di dînê me de îsraf çawa derbas dibe. Em bêjin aliyê dinyayî û hinekî jî we behsa dîn jî kir lê ez dixwazim piçekî dî bêtir bi ayeta belkî mamosteyê me ji me re bêje di îslamiyetê de, di dînê me de mamoste îsraf çawa derbas dibe, cê îsrafê Çi qasî tê de cî digire? Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Di ewil de ez jî îşev şeva beratê ye ê alema Misilmana hemiyan bimbarek dikim. Xwedayê Teala bixe wesîla xêrê, bereketê înşallah duayê mumînan qebûl bike. Rastî îsraf çawa kekê Emîn behs kir hem bi aliyê olî de hem jî bi aliyê tenduristî de Terîfa wî kir. Heqîqeten di îslamiyetê de di çarçova Quranê de wextê meriv dinihêre îsraf mana îfrat û tefrîtê ye. Yanê em bêjin di tiştê navê wî bira başî be jî ku te pir zêde pêş de çûyî ew jî îsraf e. Xirabî jî di aliyê xirabiyê de jî tefrît, îfrat û tefrît em dibên. Ew jî dîsa mana îsrafê ye. Îsraf çi ye? Îsraf em bêjin yek mîzanekî heye. Îsraf bêmîzanî ye. Mana bêdengî yanê bêmîzanî. Em tirkî dibêjin ölçü. Ji ber wî jî em aha dikarin terîf bikin nîmetê ku Xwedayê Teala daye me. Çi dibe bira bibe. Ew nîmet ku bê mîzan hate îstîmalkirinê ew îsraf e. Navê wî nîmetê êdî hûn lê daynin. Ew çi dibe bira bibe. Ew tenduristî dibe, xarin dibe, vexarin dibe, tiştê dinê dibe, çi dibe bira bibe ku ew mîzan hate xerabûnê wî çaxê îsraf e. Lewra Xwedayê Teala di kaînatê de mîzanekî daniye. Dibê Estaizu billah Wes-sema'e refa'aha we wada'el mîzan. Ez qesem dikim bi asîmana ku Xwedayê Teala dibê û mîzanê daniye çêkiriye. Ella tetgaw fîl mîzan. Dibê hûn ewî mîzanê wî dengeyê xira nekin. Gava we xira kir çawa dibe? Dibe îsraf. Ê însan wextê xira bike çi dike? Xirabiyê bi xwe re dike esas. Yanê dixe bela serê xwe. Dîsa em ew zirar digihêje Ew zirar digihêje, ewil digihêje însanê. Bi kurtasî meriv dikare ew wiha terîf bike. Belê. Yanî we pir baş her duwan jî wateya wê got. Ê mamoste dema em lê dinêrin anha em însan tev de yanî her tiştî em zêde dikirin. Belkî dolabê me tijî cil e, em dibên jin têrî me nake, belkî solê me, şekalê me pir zêde ne têrî me nake. Wê demê çima em têr nabin? Ez wisa bipirsim mamoste ji te. Yanî însan çima her tim a zêde dixwaze? Çima em ber bi îsrafê ve ewqas zêde diçin? Însan Çiqa hir jî bê, sonuca wê, netîceya wê Abdullah e. Ebd e. Hurriyeta însankê heta bi hurriyeta havalê wî ye. Ket sinirê havalê wî de, hidûdê havalê wî de hurriyeta wî xilas dibit. Nikarê pêl sinirê havalê xwe bike. Ji ber wê însanî re nefis heye. Nefis. Nefis hinga tu neyexî di bin kontrolê de, tu eqlê xwe û nefsê bi hev re bişixulînî wê tu bikevî xetara de, tu bikevî xeta de, tu bikevî îsrafê de, tu têra te nakê. Dinya têra te nakê hêdî. Lê hinga mirov eqlê xwe û wijdana xwe hev re muhafaza kir, hev re şixuland, hingê têra mirov dike, mirov zane heddê mirov çi ye, heqê mirov çi ye. Na li ber devê deriyê yekê re Avik jî bibûrê, şatik jî bibûrê, heger destmêj bişî sê cara destmêj bişî sunet e. Rast e. Hinga çar cara, pênc cara li destê xwe bike, pênc şeş cara, neh deh cara riyê xwe bike, ew nebî mana sunet. Êdî ew dibê weswese jî ne wilo? Dibê xelet, dibê îsraf. Îsraf hinga mirov hajê nemînê, hajê nemînê, mirov gûr nefsa xwe herê, mirov gûr tiştên dunyewî tinê herê. Hingê têra mirov nake. Lê hinga mirov bêje bise ez çi me, ji min re çiqa lazim e, ew tişta diya zêde gerek ez bidim yê mihtac. Gerek ez arîkarîkê bikim. Gerek ez hina re belav bikim va tiştê he. Hingê wê hem rehê wî manewî hem wê psîkolojiya wî serast bibe, serwext bibe, keyfa wî ji wê re bête. Hem jî zanê arî hina kiriye wê keyfa wî dîsa jê re bête, nakeve rehetsiziyê de. Yanî temahî jê radibit. Îsraf piçeke temahî ye jî mana xwe. Yanî wek ku çavê me têr nabit. Têr nabit. Belê Yanî zikê me belkî têr dibe. Belê. Çavê me têr nabit. Ew îsraf yanî çavbirçîbîn e. Divê mirov haş wê hebe. Ji me re çiqa lazim e? Her însan çiqasê bixwe. Ser sağlıqê, sihetê, tenduristiyê em bifikirî. Me carek dî jî belkî va dera gotiye, her însanekê xwe didiale tib'ek tiştik dayiyê bejna wan ne yek e. Ferq in ji hev dû. Rast e. Her kesekî ji hev cuda ye. Wicûda wa, bilindahiya wa, qelewiya wa hemî ne yek in. Pekî destê wa jî ne yek e. Belê. Meda wa jî ne yek e. Em nizanî meda me çiqas hat mal de lê ema Xwedê Teala weke Seyda emir kirî mîzanik daye ew mîzan em bêjî meda însanekê gûr destê wî ye. Be careke care wile çêkin her du destê xwe bidin hev du va her du tiliya bidin hev meda her însanekê gûr wî ye. Ya te cida ye ya min cida ye ya va cida ye ya hemî kesî cida ye. Çawa Destê mirû tiliya mirû belê belê mirû pêl lê bike ew tişta dimînê dixweyê em bêjî îz îz dewsa wê hemî neyekin ev qa însanê li dinyayê de Xwedê Teala ew qa hakim e welê hikim daye welê hatiye çêkirin eynen welê jî meda însana jî hemî neyeke gûr destê wa ye. Hinga em ev qasê bixwî Problem nîne di însanî re. Hinga em hûlê jî bixwî dîsa problem nîne. Lê hinga em hûlê bixwî ev e bî îsraf. Me mîde jî mezin kir. Me mede jî mezin kir hêdî têra me nake. Hinde dibe weke bombomûkê tu ça pif dikî diwarimê. Eynen mede çiqa tu xwarinê bêxî wê biwarime wê zêde bi wê zêde bi wê roja paş tu dîsa ew qasê ji te bixwaze tişta te zêde dayî ye. Ji ber wê divê mirov ha jê hebe. Miro hajê hebe, miro di xwarina dane ber xwe, bêje ka bi ser çiqa behra min e, me'da min çiqas e, ez ê çiqasê bixwim. Gor me'da xwe divê. Gor me'da xwe divê bixwim. Belê mamoste we behsa tiştên zêde kirin, ê pêk ew tiştên zêde ku em behs dikin çawa ji vicûdê me ji laşê me derdikeve? Ew tişta zêde. Yani divê em hinekî jî îsrafê de li vicûdê xwe jî binêrin ne wisa em nikarin her tiştî zêde bikin. Ew tişta zêde ta dewrê Adem aleyhîsselam heta guhayî pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam hemî pêxembera rojî girtine û hemî pêxembera jî ji ummeta xwe re tewsiye kirine. Belkî em nekarî gora wa rojî bigirîn hin jê 40 roja rojî girtine. Mana wê ew e wicûda însanî 40 roja xwarinê nexwe tiştik pê nayê. Ev net e, tibbî ye, ev ya he tenduristiyê de mewcûd e. Însanik avê vexwe, ça demê mirov fitara xwe bike piçik av vexwe, avê vexwit, xwarinê nexwe 40 roja tişta wicûda însanî de heyî Wê dikişînê xwe dikê enerjî, ji laşê însanî re lazim tişta lazim dişixulînê, ne hewceyê xwarinê bixwe. Îca em nikarî ewqa zehdbîniyê bikî, ewqa xwe teqwa bikî. Dawid pêxember aleyhîsselam rojkê digirta û yekê nedigirta. Her ya gelek spehî hege mirov bikare wê bike ew baş e ew jî gelek zehmet e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam çi dikira? Roja duşema û ya pêşema rojî digirta ya hema herê em bikarî bikî û ya ji me bê ew baş e. Rojî bînê de rojî bînê de nêzîkê 18 saeta Carna 20 saeta, carna 15 saeta. Gorî demsalê. Mirov tiştekê ji devê xwe re naxwe. Hinga mirov nexwar, ew tişta tu wicûdê de ya zêde tê valehiyê, tê medê, tê rîviya, hêdî hêdî derbas dibe diçe. Ev yek jê ye. Wicûda me de gelek organ hene va tiştê zêdehî tavêjin. Çi ye? Ev bêjî barsaq. Qeraciyer, mêlaka reş. Mêlaka reş tişta lazim wesîta em bêjî zehferanê berdidê barsaqa de rîviya de. Û tişta xwarina heyî jî dikevitê bi destmêja mezin diçit. Ev barsaq û mede û rêvî û qerecîyer yanî mêlaka reş bi vê wezîfê bi wesîta ziravî jî zirav dibêjin ya êt. Wezîfa wê jî ew a dertêxê diçê. Milê aqcîyerê em bêjî mêlaka spî veya aqcîyer veya mêlaka spî ew jî bi kûxikê tiştik hebit tişta lazim ya zêde tavêjê bi nefesdanûstandinê bo nefesa xwe dide distînê tiştik zêde hebê aqcîyerê mirov wê wesîtê wê tişta zêde tavêjê. Mejiyê mirov çi tavêjê? Mejiyê mirov Rondika, rondika. Rondikên çavê me. Ya çava, girîbîn, hênga mirov digirî, rondik tê tişta çava de, tişta serî de, mejî de zêde heyî bi rondika diçê. Dîsa jî bila milet negirî mamoste. Belê girîn jî lazim e ji wicûda însanê re. Ne carna mirov ji keyfa jî digirî. Giriyê zêde jî îsraf e ne wisa? Mirov de carna mirov ji keyfa jî digirî. Çawa mirov ji keyfa digirî? Te gelek sala yek nedîtiye, tu cih de samta te bê, weke surprîz kel te çê bê, mirov xwe tavjê hevdu, mirov digirî ji keyfa. Hin cara jî em pir dikenin, ew dîse rondik tê. Ne ji kene jî baş e, ez bêm mamoste. Kepiyê mirov tişta tê, ew jî mejî tavêje dibêje paqij bike. Tişta ji guhê mirov tê, mejî wê paqij dike dibêje bavêje. Böbrekê mirov, gurçîlkên mirov. Gurçikên me. Tişta ava em vedixwîne wê avê paqij dike tişta jê re lazim dimîne ya zêde mayî da xeterê nede wicûdê jê re nelazim dertêxê tavê jî. Mena wê ew e kî wicûda me jî haş îsrafê dimîne, organên me tiştê lazim haş îsrafê dimînin, tiştik zêde hebit Wa dertêxij derve rê dikê. Yanî em dikarin bêjin min peyva we birî lê vücudê me Xwedê Teala wisa çêkiriye vücud wê îsrafê derdixe. Nîzamikiya we heye. Dengeyek hevsengiyek heye lê em însan vê xira dikin. Em vê xira dikî nexweşî ji wê dest pê dike. Ji ber wê em ê behsa nexweşiya bikin mamoste. Em ê behsa nexweşiya bikin. We behsa rojiyê kir ez dixwazim vê bi mamosteyê me re bipirsim. Mamoste got ya 40 rojî însan tiştekî nexwe tiştek nabê. Yanî namirê ez wisa bibêjim. Belkî jî tenduristiya me baştir dibe. Lê rojiyê niha û hingê em lê dinêrin an jî fitarê me, sifrê me îsrafeke zêde ye li gor nêrîna gelek kesa û a min jî. Em dibê em bi rojî ne lê em ser sifrê tijî dikin ne wisa? Hem em nexweşiya xwe xera dikin hem belkî çavê me têr nabe, zikê me têr dibe û ji xwe em nikarin bixwin jî. Li gor we Ew jî ne îsrafek e yan jî di rojî jî li pêşiya me ye Remezanê re jî hindik ma. Sifrê me yê fitarê bila çawa bin? Rastî yanê mana rojîgirtinê yanê tenê ne tenduristî ye. Yanê xisûsen rojîgirtinê de çi heye? Yek manek wê ew e ku meriv bi xwe jî birçî û tî dimîne, bi vî wasiteyê meriv ha ji birçiya dimîne. Divê em wê fêm bikin. Belê, ew Xwedayê Teala bi wî yanê bi rojiyê fena ku merifa dide tecrûbekirinê. Eger ku meriv em bêjin çend saeta em birçî man lê êvarê em rûniştin bi sifrekî wisa ku zêde zêde tijî ye, ji îhtiyaciyê me zêdetir tijî ye, wî çaxê ew birçîbûnê na sê ewqasa em dewsa û tijî dikin. Wî çaxê ew jî dibe îsraf. Yanê çawa ku mamoste îşaretê etfê ayetê kir, Xwedayê Teala dibê kulû weşrebû. Yanê bixwin û vexwin. Binihêrin Ev emrek e. Yanê ku însan nexwe jî îsraf e. Weşrebû dibê mesela. Vexwin jî. Eger ku meriv qendê îhtiyacî ji merfa re lazim be nexwe ew jî îsraf e. Lê belê wela tusrîfû. Yanê îsrafê nekin. Yanê ji îhtiyaciyê xwe zêdetir nexwin û venexwin. Gava em êvarê li ser şîvê rûniştin ji îhtiyaciyê xwe zêdetir. Yanê em bêjin car heye Yani ewha însan difikire dibê ez ê çi hebe sibê ez ê birçî bim dîsa ez ê rojî bigirim ez wisa ez wisa ez mîda xwe tijî bikim bira sibê heta êvar ez qe birçî nebim. Û em her tiştî dixwin paşê em dibê ay ez îro nikarim rabim ser xwe. Erê erê sodayekê dixwazim. Erê belê belê yani evana esasê xwe da îşaretê çi dike li hev nake mana rojî û ewan sifra Li hev nake. Erê dîsa jî însanê bixwe, dîsa jî vexwe lê bi mîzan. Heya melayê sibê dibê Allahu Ekber em dixwin. Belê belê. Em çawa bikin ev jî dibê em hê ji vê hebin. Ê baş e em ê bi dengê Emîne xanim stranekê guhdar bikin. Emîne îro me behsa îsrafê kir lê ji te re îro serbest e. Tu têra xwe strana bêje. Em bêjin. Bi dengê te yê xweş ez dixwazim çend gotina belkî tu ser muzîka xwe jî êdî bêjî em te guhdarî kirin. Spas xweş. Keçi gulên te sêne Berxên gulên te sêne Her sê ji bevra razêne Lê her sê ji bevra razêne Dilê min xem jê têre Dilê min xem jê têre Keçê xulamê te me Evdalê wez korê te me Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min Şevitan poştê canê min Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min Şevitan poştê canê min. Keçi guliyên te çarin Berxêm guliyên te çarin Her çar bevra hevalin lê Her çar bevra hevalin Xemê dilê me ez xwarin Xemê dilê me ez xwarin Keçê xulamê te me Ev dalê wez kolê te me Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda bala min Şevitan poştê Canê min Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min Şevitan poştê canê min. Dengê te her li dinê bê Emîne em bêjin Emîne li gor te em behsa îsrafê dikin di muzîkê de jê de îsraf tune. Em lê dinêrin her sal muzîkên nû derdikevin, em êdî wan ji bîr dikin, ê nû derdikevin. Di ça nêrîna te di vir de çawa ye? Belê. Ez ji ez dibêm hinek îsraf dibe. Ê ne wisa lewra êdî em guhdarvan jî têr nabin yanî wekî çawa ma behsa xwarinê kir ne wisa em dibê ya û êdî bila muzîkê nû derkeve ne wisa. Belê. Ê baş e. Ez ê hinekî peyama bixwînim paşê em berdewam bikin. Ehmed Şêxo ji me re ji Konyayê şiyandiye gotiye sibaha bi xêr qandîla we pîroz û mibarek bê ya we jî mibarek bê em bêjin mala we ava. Dibêje êdî însan ji her tiştî ve îsrafê dikin em di dewreke wisa de ne. Ê wela mixabin rast e lê heta ji destê me were em bênin bîra milet baş e ne wisa mamoste? Ê baş e. Silav şandine ser sera ser çava. Merheba qandîla we bi xêr bê. Zeynep Ergün şandiye ji Mêrdînê gotiye dengê Emîne xanimê çiqas xweş e. Silav ji te re şandine. Ew jî hemşeriya te ye em bêjin. Ji Almanyayê Aras Bek şandiye gotiye qandîla we Ser xêrê bê Xwedê duayê me tev de qebûl bike înşallah amîn înşallah Xwedê Teala îro me hemiyan efû bike û duayê me qebûl bike û vê zulm û zordariya li ser mezlûman rake em bêjin înşallah ev jî helbet hêja ye roj baş gotiye roja we bi xêr bê ji Stenbolê Avrîn şandiye silav û rêz qendîla we bi xêr bê gotiye baş em ê berdewam bikin ez dixwazim ji mamosteyê me vê bipirsim mamoste Îsrafa xeberdanê. Hinekî jî ez pir diaxivim, ez bawer im. Ez bêrim ser xwe ez çawa bikim. Li gor we di Îslamê de xeberdan te dî dibê heke gotin zîv bê sekinandin an jî em bêjin sukût zêr e. Rast e ne rast e em wisa bêjin. Rastî yanê tenê ne xeberdan. Mesela Me gava dinê behsa îsrafa bedenî kir, wisa nebû? Belê. Yanê li ser tenê îsrafa bedenî meriv dikare bi saetan xiber de. Rast e. Lê rastî îsraf ne ser îsrafa bedenî tenê ye. Watê ku tê gotina yanê peyva îsrafê ku tê gotinê çi tê aqilê însanê? Tenê xarin û vexarin tê aqilê însanê. Belê. Lê rastî îsraf ne tenê zêdehiya xarin û vexarinê ye. Mesela çawa te got, em bêjin xiberdanê zêde. Xiberdanê zêde çi ye? Yek ew e ku fayda wî gotina te tine be. Tiştekî tu xiber didî lê tu fayda wî tine. Ev îsraf e. Ê duduya bi çawayî îsraf e? Tiştekî ku tu dibêjî fayda wî heye lê li ciyê wî nabêjî. Ew jî îsraf e. Li ciyê ne hewce em dibêjin. Belê ciyê ne hewce ye tu gotinê qend jî bêjî watê ku ciyê xwe negirt ew jî ku fayda wî çê nabe tu wî jî îsraf dikî. Yan jî em bêjin li ser meselekî, li ser mijarekî ku çend gotin bes e ku te wî zêde zêde ew kir Dîsa tu wî jî wî gotinê jî îsraf dikî. Ji ber wî bi qasê armancê, bi qasê ku însan jê feyde hildide, jê tiştekî manekî jê hildide, bi wî awayê ew qasa însan gere xiber bide. Lewra car heye ew xiberdan mesela em bêjin behsa yekî dikin. Ya qencî wî xiber de ya qe behs neke. Yani em fesadî nekin. Em wisa bêjin. Em belê em xîbeta wî bikin. Em nerindî wî behs bikin. Wî çaxê dibe sebebê çi? Nehizkirinê, dibe sebebê neyartiyê, dilnexweşiyê. Sibê êja ew ku seh dike, êja ew jî sê ew xwe dixe ser dibêje. Îja di dawî de çi çêdibe? Dijminahî çêdibe. Rast e. Biyerên biçûk jî mezin dibin. Belê, belê. Ji ber wî jî mesela dibên di derheqê yekî de tiştekî ku kêmasî em bêjin tê de hebe, dibê ew kêmasî ku tê de hebe tu behs bikî. Mesela merfekî kor e. Tu li vê derîka behs bikî tu bêjî ew korê hanê aha bû, eva dibe xîbet. Eger ku kor nebe dîsa tu bêjî koro yan jî kor e, hem dibe Xîbet hem dibe îftira bi di awayî tu guneh qezenç dikî. Ya derheqê wî de baş xiber de yan jî xeber nede. Yanî me goya ewî em bîr va nekin yanî dînê îslamiyetê dînê î'tidalê ye, dengeyê ye, mîzanê ye. Divê em dengeyê zanibin ne wisa? Belê belê yanî ewî ku watê meriv ji wî dûr ket, ji wî sînorê dûr ket dikeve sînorê îsraf e. Eva tenê mesela derheqê axaftinê ye. Tiştê dinê jî hene ku eger tu Em ê dîsa behsa wan bikin. Yanî helbet bîstik berê me laqirdî got me got em pir daxwin lê wek we got axaftina di cî de yanî a ku bi kêr werê ne mesela ku tu kêm biştexilî ne wisa ya di cî de divê em biştexilin. Yanî ya girîng ew ez bawer im. Muhsîn Bozkurt ji we re ji Mûşê gelek silav şandine. Silavê we ser sera ser çava. Baş e ez ê berê xwe bidim Doktor Emîn Dîndar. Mamoste ez dixwazim vê bipirsim. Niha em pir behsa wek mamosteyê me got xwarin û vexwarinê tenduristiyê dikin lê balê em bikişînin ser qada tenduristiyê ez dixwazim. Lewra em diçin doktor serê me dêşê îlacekê dinivîsê. Em heba xwe distînin tên malê em yek tenê dixwin davêjin. Nizanim cihê lingeyê me têşê em diçin îlacê distîn em yek dixwin davêjin. Malê me hemiyan niha wek eczanê ye lê yek jî kêr nayê. Ne wisa tarîxê wan diçin kêrî me nayê. Yan jî em didin derdora xwe cîranê xwe ev jî rast nîne. Li gor me hinekî di qada tenduristiyê de em ber bi ku ve diçin. Yanî em hem ji bo dewleta me hem ji bo malê me, pereyê me her tiştê me îsraf e. Vêna hûn çawa dinirxînin? Niho li Tirkiye li dinyayê hemîçke jî welê li Tirkiye du tişt nav miletî de hene gelib qîmet in û her kes kê jî derheqa wa de tişt na ji xwe re dibêjit. Rast e. Weke çi? Weke ya tenduristiyê, saxlixê, sihetê. Yek nexweş bikevit, bêje cemaet kê de rînê bêjit meda min tê şihê û yek bêje meda min jî êşa bî, ez çûm nik dixtorî min ev ilaç da min baş bî ez ê bidim te cihê de wê tu baş bibî. Eynî wisa ye. Halbikî belkî deh çeşît, 20 çeşît new'ê nexweşiya medê tune heye. Eceba kîş nexweşî bî? Wê dî bêje ne ne pîrka min filan elac dabî me ez cih de baş bibîm. Wê her keskê derheqa wê nexweşiyê de nabêje baba em ne dixtorî. Yani referansa me doktor nîne. Ne. Fatîka Eyşê ye, Xalê Ehmed e. Aynen wê welê bêje. Derheqa dînî de jî hinde îhtiyac e lazim e ji miletî re dîn, înanc, bawerî her keskê tiştkê wê bêje. Rast. Nabêje ka bi sebab û seydayê kemel vê de ye ku em pirsê bikî eceba derheqa dînî de ev tişt hûl ye û bêje ma tişt min çêtir zanî babê min jî mela bî. Ê kuro ma babê te diştexilê ne tu diştexilê hey xwe dişte razî. Di beşa de milet di tenduristiyê de jî di aliyê olî de jî. Tenduristiyê de jî û aliyê dînî de jî her kes ke fikra xwe dibêje ev yek. An jî tiştê ku dixwazin bêjin dibê mela wisa gotiye. Mela hû gotiye, seyda hû gotiye, dixtor hû gotiye filan ku pêvan gotiye. Îca ji ber wê Heger em bizanî em wucûda xwe nas bikî, ewil dive em xwe nas bikî. Dive em wucûda xwe nas bikî. Rojek ya insana min rû tînê ber çavê xwe 24 saet. Ji va 24 saeta 8 saet ji razanê re lazim e. Weseta wê çi ye? 6 saet e. Du saet zêde dibe çêdibit, dibe 8. Du saet kêm jî be çêdibit, dibe çar saet. Hin hene ew siyasetmedarên me demê siyasetê gelek şixulin e, çar saet ji wan re bes e. Ancak têrê bikê. Çar saet jî bes e û heşt saet jî bes e. Lê hinga tu ji heşt saeta zêdetir bûrî ev e te ew mîzan xira kir. Ji xwe dema em pir dirazin em gêj dibin mamoste. Te ew mîzan xira kir, wicûda te pê xira dibe, pê nexweş dikeve. Hinga tu ji çara jî kêmtir razî, Dîsa te ew mîzan xira kir. Wicûda te dîsa xirab dibe. Wicûda te Xweda Teala nîzamek, întîzamek, tiştek dayiyê, divê tu haş wê wez'ê wê hebî. Hege te hajê nema, tişta tu dikî xelet be, ew hemî îsraf e. Ew hemî îsraf e. Heşt saet me ji razanê re hêliştin. Heşt saet jî şixulandina kar karkeriyê re tu em ji xwe re pera peyda bikî, bişixulî yê memûr bê, yê îşçî bê, yê ticar bê, heşt saeta jî ji wê re bişixulîne, dimîne heşt saet dî. Wa heşt saeta jî îbadetê xwe bike, îsreheta xwe bike, xwe û mala xwe, weke gotî xwarin vexwarin, tişta lazimê wicûda te, îhtiyaca te ya însanî çi ye, wa heşt saeta jî li wa belav bike. Hingê te ew denge muhafaza kir. Hinga te ew denge muhafaza nekir, hingê wicûd xira dibe, hingê wicûd nexweş dikeve. Weke me gotî tu heşt saeta zêdetir bişixulî, Ve tu biwastihî. Zêde biwastihî. Tu heşt saeta zêdetir razî jî dîsa wê tu rehetsiz bibî. Wicûda te qebîl nake. Divê tu. Denga wê wicûdê muhafaza bike. Hinga te denge muhafaza nekir, hingê tu nexweş dikevî. Tu çûyî nik dixtorî. Dixtor ji te re ilacek nivîsî. Ma dixtor nedizaniya du qûtî ilac binivîsê ji wê, yan yekê, yan sisê, yan pênca. Helbet. He. Hinga te hemî nexwarin, mana wê ew e te feyde ji wê ilacî taze nedît. Belê. Tu nezanê vê îşî. Halbukî tu tewsiya dixtorî bînî cih, wê bêhtir feyda te, wicûda te feydê bibîne ji wa ilaca. Ew ilacê kêr te hatî, kêr te hatî tu pê baş bî, tu datînî wê de mirovikê te yan lazimikê te nexweş dikeve tu tewsiye li wî jî dikî. Ew jî xelet e, ew jî xeter e. Çira? Ji te re baş e, ji wî re belkî ne baş e. Bedena her kesî wek hev nîne. Çawa çawa weke gotî parmaq îzî tişta destê mirov mirov tiliya xwe danê derkê binêrê îzê wê ne yek bê, nexweşî jî hemî ne yek in, însan jî hemî ne yek in, tişta ji min re lazim belkî kêr te newê, tişta ji te re lazim belkî kêr min newê. Mirov haş wê jî hebe. Ti îsrafê Elaca de jî bişixulînî kêr nayê. Tu îsrafê zêde biçî nik dixtûr jî tiştik te re neyê jî kêr nayê. Tişta dixtûr dayî te tu neşixulînî tu danî ser hev tu paşê tu bavêjî çöpê tu bavêjî sêlgûyî jî kêr nayê. Divê mirov haş wa tişta hebit. Mana wê ew e kî, mana wê ew e kî divê tu eqlê xwe jî îsraf nekî. Got te eqil te tabî ev te eqlê xwe îsraf kir. Mana xwe de divê tu eqlê xwe jî îsraf nekî. Be gotinik ya alima heye bêje eqlê cerbeze. Yani dibêje heqî batil, batilî heq. Gösterecek kadar aldatıcı zeka. Yani yek gelek zekî bê. Wî zekatiyê jî ji qenciyê re neşixulînê, mana wê ew e ew jî îsraf e. Çunku heqiyê batil dibînê, batilê heq dibînê, dikarê welê nîşa te jî bidê. Wê jî li gor berjewendiyê xwe Belê belê ew jî kêr nayê, ew jî kêr nayê. Divê mirov haş wê jî hebe. Mirov ti tiştî jî nezanê kêr nayê. Wisa jî nabê tu nikarî dinya xwe birêve bikî. Nayê nexêr divê tu wê jî zanabî gor zanabîna xwe ji xwe Teala emir dike dibêje bizane dibêje bixwîne ayeta kerîme ya ya ewil ewil îqra bixwîne emrê Xwedê bixwîne bi navê Xwedê bixwîne divê mirov hem zana be hem wê zanabîna xwe jî di qenciyê de bişixulîne ne di xirabiyê de bişixulîne. Û dewamê wê jî hene heger weqit hebe em ê dîsa ew ê dî bikîne. Mirov çi xwarin û vexwarinê vexwê çi wextî de ew jî muhim e. Ew gelekî giring e em ê berfirehî ez dixwazim li ser wê em bisekinin lewra em jin jî piçekî di mitbaxê de îsrafa zêde dikin ji ber wê em ê berfirehî. Em hinga îsrafa zêde mitfaqê de hebe weke gotî çêpa te zêde dibit. Firaxê te zêde bîst dibin. Tu turbekê tiştekê têxî çêvê de ew jî diçe yek tê distîne ew jî dibe dera dibe sêlgû zêde dibit. Hemî tiştî ve. Tu dûhnî zêde bişixulînî mana wê ew e heyvekê şîşek dûhn têra te bike wê du du şîşe bişixulînî mana wê ew e kî ev e tu zarar maddeten jî te zarara wê dît. Tişta tu bixwî ji te re ev qa lazim e tu du ca ew qa çêkî sê ca ew qa çêkî wê ya tu bavê jî mana wê ew e ew jî ji te re Maddeten jî zarar e û manen jî zarar e. Belê em ê behsa wê bikin mamoste berfirehî ji bo ku jin piçekî bila şiyar bibin niha taştê hazir dikin ez bawer im. Êdî wextê şiyarbûnê ye saet 11 ez bawer im betlane û xew mamostê me got bes e. Ser taştê de em ê behsa piçekî îsrafê bikin ka li ser sifra we çend çeşît hene hûn dikarin ji min re binivîsin 0 506 657 53 62 bi vê nimrê silavê we hatine ber destê min helbet ez ê bixwînim lê ez ê berê xwe bidim me mamosteyê me ez ê behsa hêsta bikim duygu dûr de jî em carna îsrafê nakin mamoste em yan pir hez dikin yan em pir dîse hez nakin dûr de jî em zêde li wir nefret ez nexwazim bêjim lê nehezkirinê jî em dikin yan jî em pir bi ser zarokê xwe de diçin pir bi ser zilamê xwe de bi ser bavê xwe dayika xwe de di vir de jî em dengê xwe ranakin. Rastî wisa ne, yanê ku wextê eyarê wî em dibên ku xirabû hissiyatê de jî, yanê di hezkirinê de jî di nehezkirinê de jî. Hezret Pêxember aleyhisselatu vesselam wiha ferman dike, dibê gava ku wê ji yekî hez nekir, dibê bi mîzan jê hez nekin. Pir zêde pêş ta neçin. Dibê gava ku we ji yekî ji hez kir, Dîsa bi mîzan jê hez bikin. Lewra dibe roj heye ew kesê ku tu jê hez dikî belkî tiştekî navbera we de çêbû te jê hez nekir. Te ku eger pir jê hez bikî ji wî şaxê tê ber xwe bikevî. Tu bêjî ka. Layiq ne û me ewqasa pir jê de jê hez kir. Vê carê me hîn bêtir dîsa hêç bibin. Belê, belê, belê. Em ê bêjin me ev qaş te re kir tu çima ji min hez nakî? Her wisa ne. Ev jî zêde ye. Car heye jî ku em bêjin meriv heye belkî tu jê hez nakî lê belê ku wextê ku te zêde zêde bi nefret bi ew te jê hez nekir roj hebe îca bibe dostê te ewan rojê berê bikevine bîra te Êca tê şerm bikî. Tê poşman bibî. Ji ber wî jî yanê di hezkirinê de jî di nehezkirinê de jî eva muhîm e. Mesela eva derheqê hisiyatê de. Rastî mesela ez dixwazim eger ku wext hebe behsa yanê nîskê vî meselê ye ew jî. Evana esasê xwe de ev tiştê ku em behs dikin evan cureyê îsrafê ne. Cureyê yanê çeşîdê îsrafê ne. Yani mesela Xwedayê Teala her însanekî mesela qabiliyet daye wisa nîne? Belê. Yani em bêjin meriv heye eqlen ew pêş daye, meriv heye bi aliyê hisiyata va yan jî bi destê wî tişta kar tîne. Eger ku evana mesela meriv bi kar neyne yani atil bihêle yani em bêjin yetenegek Xwedayê Teala yetenegek qenc daye te lê belê qet naxebitîne. Ew îsraf e. An jî di rêya wî ewê de tu îstîmal nekî. Mesela tey ça gava dinê me behs kir, em bêjin Xwedayê Teala eqlekî tûj dayê, zêhnekî baş dayê lê belê di rêya xirabiyê de ew ya îstîmal dike. Ev jî îsraf e. Yan jî qet wî ew nake, îstîmal nake. Yanê em bêjin hema serpişt razayî ye. Ew jî îsraf e. Yanê tişta ku nîmetê Xweda daye me, Tey ça ku me serî de got, eger ku em di wî rêyê de, di wî rêçê de bi qasî îhtîyac em nexebitînin îsraf e. Pekî wextê ku em bêjin îsraf ku meriv kir çi dibe? Car em viyej gere bînin bîra xwe. Yanî ez aha difikirim yek ewil çima îsraf çêdibe? Cureyê îsrafê çi ye? Wextê ku îsraf çêbe ça dibe? Em ser vana gere bisekinin. Wextê ku îsraf çêbû tenê zirar tu nadî xwe. Ne ji bo te tenê, ji bo hemû xwezaya me. Mesela em bêjin tey em ser xarin û vexarinê pir mijûl dibin, xiber didin. Însanekî ku pir zêde xarin xar yan jî îhtiyaciyê xwe zêdetir xar ewil zirar dide kî? Dê bedena xwe. Bedena xwe. Pekî bi xwe tenê xilas dibe? Na. Piştî wî ew kesê di wî malbatê de çiqa heye Pêçat bi hizûra wan, aramiya wan winda dibe. Wisa ne. Yanê tu dibî sebebê nerhetiya xwe jî, tu dibî sebebê ê dev dorê xwe temama jî. Her wiha cureyê hemû israfê ewil zirar didî xwe, paşê didî dev dorê xwe. Bi vî awayê, bi vî awayê berfireh dibe, diçe. Yanê israf bi cîhetekî tesîre û li ser şexsê ye, Lê wate berfire dinihêrî tesîra û li ser civakê temam e. Belê. Yanî ji ber çi min behsa hêsta kir, tamam belkî evîndarî hat bîra gelek kesan lê mesela hin malbata ez dinêrim zarokê wa diçin mektebê. Belê. Û ji xwe li mektebê dersê dibînin. Têne malê mamosteyê taybet digirin, derseke taybet didin, diçin qursê, nizanim ji înternetê, ji her derî wan zaroka Pir teng dikin em bijin alana wa qada wa teng dikin. Di vir de jî ew hêstên ku bê îlla qezenç bike, îlla mektebeke baş an jî ez ji zarokê xwe pir hez dikim bila tişteke baş bike. Di vir de jî zêdebûnek heye. Yan dibe em dibê îsraf di her tiştî de zêdebûn ne wisa mamoste? Ev eva hersekî ye. Çawa em bêjin hinekî dê û bav em car her xeletîkî wisa dikin. Eva xeletîkî pir mezin e. Yanê em bêjin kêmasiyê ku em di xwe de dibînin em dixwazin ser zarokê xwe temam bikin. Yani em bêjin dibê bira em bêjin anha tu çine tey dibistana navîn em ji ortaokulê. Zarok bikeve îmtihana lîseyê. Dibê bira rind bixebite, bi ro bixebite, bi şev bixebite bira here lîsekî baş. Temam ser çavan. Pekî ev zarok zaroktiya û para tê nayê? Nayê. Te di wextê zaroktiya wî de te îmkan nedît ku here bileyze, here wî enerjiya xwe vala bike, here em bêjin bi dev û dorê xwe re ew ê têkilîkî û çêbe, teviya jê mehrûm kir. Yek. Ê duduya mesela em xelatîkî mezin dikin. Car heye ez dinihêrim zarok heft saet, heşt saet li mektebê ye. Hê ku nayê em dişînin mesela êja qursa sê çar saet. Êja êvarê tê, êja em lê bandorê dikin. Eva esasê Yanê hem çaş te re bêjim. Îsrafekî çawa îsraf e? Tu zaroka xwe îsraf dikî. Yanî we got ya zirarê pêşiya min li xwe dikin. Ew dê û bav li xwe jî nakin yanî difikirin, pêre hêrs dibin, xwe diqeherînin, bedena wan jî zirarê dibîne. Ew bi xwe jî fikra wan, mêjiyê wan jî zirarê dibîne. Ya mesela viya ez bi xwe acîzane dikarim viya tewsiye bikim. Niha zarok qe nexebite problem e. Nexûne problem e. Lê Hemî tişt bîne ser xebata wî jî ew jî problem e. Car heye wext bidê bêje ez heftê de yan jî royê de nîv saeta ez ê em bêjin kompûterê bilgîsayarê bidime te. Ew zarok jê re ew dibe. Yan jî tê bêje ez ê em bêjin heftê de rokî du ro ez ê tu em ê bi hev re derênê, em ê ji xwe re bigerin, em ê ji xwe re herine geştê. Zanê tu zarok fena ku em bêjin pencerekî rihnayîkî di di nefesa xwe, di rihê xwe de, di manewiyeta xwe de dimîne. Ku wî rihnayiyê nedît, ew jî dikeve bûnalimê. Zanî tu? Ji ber wê yekê jî helbet. Belê gelekî tiştê. Divê em hej di her tiştî de nîzama xwe, dengeya xwe biparêzin. Mesela te îşaretê tiştekî kir, car heye dê û bav zêde zêde li ser zarokê dicirifin. Dibên bira zaroka me derneyê derva. Dibê bira zaroka me tenê neçe filan ciyê. Bira zaroka me wiha neke, bira wiha neke. Wisa fena ku di nava pêmbûyê de. Nava camekê de. Belê nava fanûsekî de mezin dikin lê belê qencî pê re nakin. Xirabiyê pê re dikin. Bihêle bira bi xwe emîn be. Bira bikaribe. Bi xwe bawer be. Bawer be. Bira bi xwe bikaribe here tiştekî bistîne. Bira bi xwe bikaribe here derva. Bira bi xwe bikaribe werê. Bira bi xwe qerarekî bide. Bira ew jî bizanibe ew jî ferdek e, ewî ew ê di xwe de bibîne. Belê rast e. Ez çend peyama berdewam bikim. Selam aleykum gotiye bernameya we bi xêr bê. Ez ji Qopê Mala Ferîd gotiye silav û rêz ji mamoste Mehmet Salmaz re dişînim gotiye. Ser sera ser çava em jî silavê xwe ji we re dişînin. Silav û hurmet ji we re gotiye ji mamosteyan re dişînim. Qandîla we hemûyan Pîroz dikim bi bîsmîllahê gotiye mala te ava ez spas dikim ji bo gote bîra me anî got xalis tenas şandiye ser sera ser çava ji Diyarbekirê ji Qulpê dîsa ji gundê Cumhuriyetê gotiye ez qendîla we bimbarek dikim pîroz dikim mala we ava awa hemiyan bi xêr bê. Silav û rêz êdî bixandim qandîla we bi xêr bê gotiye bi xwedê dibêje bavê min ji dengê Emîne Xanimê pir hez kiriye. Divê em dengê Emîne Xanimê dixwazin guhdar bikin ji Wanê gundê Akrekê. Bîstik din ez piştî peyama em ê dorê bidine Emîne Xanim bila ji me re êdî got stranekê bêjê. Te dî min got ma taştiya we de çi heye ew jî ji me re nivîsandiye. Taştiya me de gotiye Hêk panîrê gund û çaya qaçax û zeytûn. Ê wela çaya qaçax xweş e, efiyet û noşî can bê. Em ê niha li ser biaxivin. Madem te got bavê min jê hez kiriye, piştî stranê ez ê behsa taştê û xwarinê bikim. Silav û rêz gotiye ji bo we mamoste Seyda Mehmet Salmaz Zemre şeva we ya bimbarek ya Qendîlê jî pîroz bê. Bayram Erîm şandiye mamoste. Xwedê ji wan razî be înşallah. Em silavê we hemiyan ser sera ser çava bêjin. Merheba qendîla we bi xêr bê gotiye em bernameya we gelek razî ne gotiye. Dema mêvanê me tên û em jî diçin cihekî yan jî li ber çayê her tim ji me re wek çerez ango dendika tînin û gelek meyveyan tînin ta yan jî şîrînahiya tînin ev hemî zêde dibin. Em dibêjin em naxwin di çanda me Kurdan de jî em pir israr dikin ne wisa mamoste. Ji kerema xwe bixwe falan. Em wisa dibêjin em ê li ser vê jî bisekinin xebera te te tişteke rast gotiye silavê te ser çava. Divê piçekî di mêvandariya xwe de jî nîzama me hebe. Ji bilî sê mamoste Mehmet Salmaz re Salmaz Zemre silav gotiye. Mamoste piçek paşnavê zehmet e şaş bêjim qusûrê nemeyzênin. Lê borînê dixwazim. Merheba gotiye navê min Cemîl ez ji ekîba we pir hez dikim ji Edirneyê silava ji we re dişînim. Ê wela ekîba min jî ji we hez dike. Em hemû heya ji destê me tê nava heftê wisa em difikirin em dibê bila temaşevanê me gelo em çi ji wan re behs bikin kêfa wan were silavê hemû ekîba xwe ji we re dişînim. Wê demê bi dengê Emîne xanimê bila ji Wanê re herê ji bavê te re were em bêjin silavê xwe ji wan re dişînim kerem bike. El qajiye el qajiye Wey li min el qajiye El qajiye el qajiye Wey li min el qajiye Ererê ma bo to salımax Piyê to ra ez rajiyo Wey li min e derdo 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 to zerê ma werdo Ererê ma bo to salımax Piyê to ra ez rajiyo Wey li min e derdo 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 to serê ma werdo. Dert persena derdê yarî Tu sekena persê sarî Dert persena derdê yarî Tu sekena persê sarî. Ererê ma bo bêşîmê Tota demarê kerdê tarî Wey li min e derdo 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 to serê ma verdo Ererê ma bo bêşîmê Tota demarê kerdê tarî Wey li min e derdo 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 to serê ma verdo. Saeta te xweş Emîne dengê te her li dinê bê dengê te gelek xweş em spas kin temaşevana me îro heme dibê dengê Emîne xanim. Bawer dikim dixwazin em em neştexilin ew strana bêjin. Heqê wa ya. Emîne çend gotina te ji temaşevanê re me bêjê kam piçekî te nas bikin te ji ku derê te mamosteya muzîkê yî ne wisa? Belê. Ji ber wê dengekî xweş li ser e perwerde dîtiye. Belê ez ji Mêrdîn im ez ji Xelfetê Te hatiye. Görev dikim. Ez malima muzîka me. Serçava te hatiye Emîne wala em gelek kêfxweş bûn. Diyar e ku temaşevanê me gelek ji te hez kirine. Tabî Emîne cara ewil beşdarî bernameya me bû. Îşallah ji bo şûnda me gelek cara te bînin. Em spas dikin mala te ava. Gelek peyam hatine ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Esker Cizîrî ji me re peyam şandiye. Mamoste bi taybetî silav li we kirine. Dibêje ez gelek silava dişînim ji bo Doktor Emîn Dîndar ji Cizîra Bota Îshaq Esker Cizîrî nivîsandiye. Tabî te em jî kirine Cizîrî. Em çawa ku te got dinya hemû ji Cizîrê ye. Em silavê xwe ji Cizîrê re dişînin. Ji Mûşê Şeyh Fatîh şeva weyî beratê gotiye li hemû gelê Îslamê pîroz be li gelê misilman. Ji Mehmet Xoca re jî silava dişiyênim gotiye. Aras Bek ji Almanyayê ji me re şiyandiye. Silavê te ser sera ser çava. Ew jî dibêje ji mêvanê te re silava dişiyênim. Qendîla we bi xêr bê gotiye. Em bernameya we gelekî diecibênin. Mamosteyê me gelek hêja ne. Ji bo her du mamosteyan silava dişiyênim. Xwedê ji wan razî be înşallah. Ser sera ser çava ez bêjim dîsa çend peyamê dî. Ji Wanê merheba ji we re gotiye Şemsî Nûr Argun silavê xwe yê germ ji mamoste Mehmet Salmaz Zem û mamoste Emîn Dîndar re dişînim. Qandîla we hemûyan pîroz dikim. Deng û dilê Emîne xanim gotiye. Sax bê. Dengê wê gelek jê me hez kiriye. Silavê we li ser. sera serçava. Merheba silavê we gotiye ji Erzurumê em silava dişînin dengê Emîne xanimê gelek xweş e spas dikim gotiye. Emîne îro tu navdar bûyî ez bawer im. Ji xwe tu navdarî ez texmîn dikim lê îro hîn bêhtir temaşevanê me te nas kirin. Ji Patnosê dîsa ji bo dengê Emîne xanimê silav hatine Yasîn şandiye gotiye em gelekî ji bernameya we hez dikin. Îro jî bi dengê Emîne xanim em kêfxweş bûn. Ji bo we hemiyan ez spas dikim. Mala we hemiyan ava. Wê demê em biçin behsa xwarinê bikin. Mamoste me te dî em li midbexê xwarinê çêdikin. Wek çawa temaşevana me got mêvanê me tên em her tiştî hazir dikin û nayê xwarin. Paşê îşe me ji na zehmet e dolabê de cî namînê. Em dibê mêvan bikin ku de ne wisa. Ê ka em çawa bikin di rewşeke wisa de. Bi rastî jî em hey jî çebin. Em ji mêvanê xwe erê hez dikin lê hezkirina xwe divê em bi wan tiştan nîşan bidin. Ew jî hezkirin xelet e. Newsa me behsa hêstan kir ya. Ruh mêvanên xwe bike, tabî em ro qedr û qîmetê wa bigire. Heta tişta ew bivin bixwin mirov wa hazir bikit, lê ne bi zêdahî. Bi wesat. Xwarin çi ye? Ew tişta tu çêkî û tu bixwî û xilas bibe ye. Ê em çi bixwin û bixwin? Te dî bi hezaran bi hezaran cure heye. Belê. Em ê çi bixwin? Şîrinahî em dixwin. Em şîvê dixwin, firavînê dixwin, taştê dixwin. Ne, hemî çênabe. No însan tib'ê wî de rojê carekê xwarinê bixwe bes e. Ê çima sê cara? Kê ev edet derxistiye? Ew jî îsrafa me ye. Em dibêjî yê nekarî rojê carekê xwarinê bixwe bila rojê du ca xwarinê bixwe. Heş heş saeta de carekê xwarinkê bixwe. Yanî sibha saet şeş bê heta heştê heta nehê carekê xwarinkê bixwit. Mexreb jî êvarî esrê saet çarê pêncê heta şeşa xwarinekê bixwe Têra wî dikit. Ew ya dî zêde ye. Ew ya dî îsraf e. Ew ya dî tiştik welê ye îca di wicûda însanî re ji xeyrî nexweşiyê çêke tiştik dî nînin. Ê kam kîjanê derxin? Taştê giring e. Divê em taştê bixwin. Taştê bila. Ê şîv an firavîn em tercîhê kîjanê bikin? Ne, her tika bikin yek. Her tika em bikin. Her tika bikin yek. Yan jî em taştê û firavînê gelek cara em dikin yek. Îca ew ew mal destê hewe de her çingo Hinga mirov xwarinkê bixwit. Belê. Ew xwarin hege şil bit, weke nîskekê derkê tiştek ruhn bit. Nîv saetê heta du saeta madê terk dike lê wicûdê terk nake. Dimîne rîviya de, dimîne barsaxa de. Ev çû yek. Belê. Destpêkê Xwarina hişk bit. Şorbeyekê bixwin. Goşt bê, em bêjî nan bit, Birinc bit, girarik bit, ew heta çar saeta dimîne di madê de. Heta made wê hezm bikit, nîka rêkê barsaqa yan rêkê rîviya. Mana wê ew e kî, mana wê ew e kî divê mirov ji çar saeta kêmtir du cara xwarinê nexwe. Belê. Hege te sibha xwarin xwar saet nehê dehê û saet yekê jî dazdehê jî ewe xwarinik dî xwar, ji xeyrî tu wicûda xwe nexweş bêxî, zararê bidiyê tu tiştik dî nakî. Dîsa mazinê dixtura Îbnî Sîna Xwedê jê razî bê dibêje, Ez ji wî însanî teecub dikim. Heçiyê xwarinkê bixwit, ne biçe lewa bûye îhtiyaciya xwe Dehfê hacet pêk neynê û xwarinik dî dîsa ser de bixwit. Ya nexweşî li wir derdikeve. Yanî heger mirov xwarinik xwar, însanik biçike bi eqil bê, ewil divê biçe lewa bû îhtiyaciya xwe pêk bînê, heger birçî bî nîka xwarina diduwê bixwe. Xwarina diduwê te xwarin xwar tu neçûyî lewa bûê, Xwarina di duwê tu ser de bixwî ji xeyrî zararê xetere tiştik dî nîn. Yanî şaşiya me yê mezin ew e ne wisa mamoste? Belê. Berî ku em birçî bibin em xwarinê dixwin. Ew xelet e. Divê em birçî bibî em xwarinê bixwî yanî mana xwe de heşt saet e. Û divê em em hê têr nebîn ser xwarinê jî rabîn. Weke me gotî sê madê bikî sê hisse, hisseyê ji avê re, yekê ji xwarinê re, yekê ji hewayî re, yekê ji nefes danûstandinê re. Belê. Hege em haş wan nemînîne, em xwe nexweş têxîne. Belê. Wezîfa dixtora çi ye? Hinga em heddê xwe borî, me israfek tiştik kir, em nexweş ketî, em wê nexweşiyê ji halê rakî, yanî em îsrafa wicûdê ji halê rakî. Xwedê Teala jî emir dike li derkê de dibêje ew nimeta me dayî hewe size verdiğim o nimetin. Hege hûn qedr û qîmetê wê nezanîn ez ê hewe mihtacê wê nimetê bikim. Ev tiştik gelek muhim e. Mana wê çi ye? Xwedê Teala şeker daye me, dûn daye me, mîsal. Xwê daye me. Hege em va zêde bişixulînîn, tenerî dibêje tansiyona te çêbî ê sixta te bilind bî, hêdî xwê neşixulîne. Kêm bike. Te zêde şixulandiye. Bêje kolesterola te çêbî, Yaxê kêm bike. lipîd kolesterol zêde bî, divê tu dûhnî kêm bikî. Dibêje şekirê te zêde bî, hin çayê de vedixwine, sê şekira, çar şekira têxinê. Hinga te şeker zêde xwar, dibê heqê heqê te xilas bî, hêdî tu nika bixwî, wê kêm bike. Lewma Xwedê dibêje ew nimeta min dayî hewe. Heger hûn qedr û qîmetê wê nimetê nezanî, yanî hûn îsraf re bişixulînî, hûn ne bi wesat û mîzan û nîzamî bişixulînî, ez ê hewe mihtacê wê nimetê bikim dibêje. Ceve hêdî em nika bixwî. Em mihtacî jî em nikin. Demek li wir şaşiyekê em dikin. Ne wisa divê em vê bifikirin. Xwarina zêde bela ye û new'ê xwarinê jî li ser yek sifrê dîsa bela ye. Lê mamoste ez wisa bipirsim yanî ji xwe xwarina zêde me behs kir lê dema em jin piçekî xwarinê çê dikin em gelek cara mesela em bacanekê distînin em nîvê bacanê diavêjin û nîvî ancaq em bikar tînin. Yan jî em salateyekê çê dikin em nîvê wan giyaya dibê kiyê pê re mijûl bê em nika bişon. Ev jî ji bo dewleta me, ji bo mala me, ji bo aboriya me, ji bo her tiştê me yanî dawiya dawî em heme bi hev ve girêdayî ne. Aynen wele ye. Belkî îro tu karibê goşt bixwî lê sibe tu jî bi min ve girêdayî. Sibe ez jî belkî nekarim goştî bixwim belê. Belkî îro ez karim tiştekî bistînim, cilekê bistînim ama sibe ez mecbûr im li aliyê xwe cîranê xwe jî binêrim. Em bi hev ve girêdayî ne yanî divê em bi giştî vê hişmendiyê zêde nekin. No em hajê bimînî û terbiyê bidî zarokên xwe, ew jî gora wê hajê bimînin, hemî cihetî ve îsrafa me kêm dibit. Belê. Hinga îsraf zêde, niho mesela çi dikine? Diçin domatêza firingiya dikirin vistanê de dixwine. Xeterê gelek zêde ye. Hem giran e, îsraf e, hem jî feyda wê ji insana re nînin. Û zirarê wê hene ne? Zerara wê heye. Çira? Xwedê Teala havînê weke firingiya, weke xiyara û weke em bêjî tiştê hûlê çêkirine daqene wicûda însanê hinga bixwe hûnik bibit. Ne vistanê re çêkirine. Ji vistanê re em bêjî nuhk lazim in, Nohut, fasîle lazim in, goşt lazim e, tiştê hûlê hinga tu bixwî turp lazim e. Ev ye wicûda te germ dike. Yani em bêjin fêkiyê ku bikerî vücuda me û germê werê. Belê belê ya ker germiyê bê divê mirov vistanê xwarinê vistanê bixwed, mirov havînê jî xwarinê havînê bixwed. Û zêdexwarin jî me em de dewamlî dibêjî gelê gelê gelek xelet e. Ji wicûda însanekê re, ji tenduristiya wî re 250 gram heta 500 gram e. Însan çunku new û çeşît çeşîd e. Giraniya wî, bilindahiya wî, maznahiya wî 250 gram heta 500 grama xidayekê bixwe têra wî rojekê dike. Em lê digerîne Belkî danekê de em va 250 yan yan 500 grama bixwe ew jî xetar e. Hinga wicûda mirov tişta zêde xwar em dibêjî mesela obezîte çêdibit insana re. Yanî qelewî çêdibit insana re. Ew çi ye? Mirov çawa dizane insanik qelew e yan ne qelew e? Zêde xwariye yan zêde nexwariye? Xwedê Teala wê de jî nîzamik daye. Dibêje wicûda te çend e bilindahiya wê? Em bêjî 175 e. Bejna wa. Bejna wê. 75 jê şey sedî jê derê xema çi qas? 75. 75. Kêliwa insanê 175 bilindahiya wê heye 75 bê wesat e. Deh kêliwa zêde jî bit xem nake û deh kêliwa kêm jî bit xem nake. Yanî 65 jî bit xem nake, 85 jî bit xem tinîne, xetar tinîne. Lê zêdetir nabe. Lê hinga zêdetir bî, hingê wê hem meda wî zêde bibe, wê hem zikê wî zêde bibe, wê hem wicûda wî de organên normal bişixulin, zêdetir bişixulin mecbûr bibin. Hinga yek zêde şixulî, Mana wê ew e wê zêde jî yipranmiş bibe, wê nexweş bikeve. Wê jê re nexweşî çêbine. Ji ber wê hem xwarin vexwarin new'ê wê, çeşîdê wê jî divê mirov ha jê hebit. Yek danekê de mirov rînê xwarinkê new'ekê çeşîdkê bi xwe baş e, gelik gelik bila du çeşîd bit. Lê henga bî gelik çeşîd wicûda însanî heta wê hezm bikit, gelik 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 zêd wastihit, pê re hesiz dibit. Çeş çiqa new'ê xwarinê, çeşîdê xwarinê kêm bit, wicûd bêhtir ewqa jê feydê dibînê, mirov haş wê jê. Ewqasî rehettir dibê. Ê baş ez gelek spas dikim mamoste. Merheba gotiye em bernameya we ji Stenbolê seyr dikin. Aynur Sarikaya xwişka we ye. Gotiye ez gelek silava dişênim. Qendîla we pîroz bê gotiye. Baş e mamoste wê demê ez vê bipirsim. Mamosteyê me behsa gelek tiştê xweş jî kir. Lê hinekî ji behsa wext em bikin. Te dî tişta me yî herî giring ku paş ve nayê belkî wextê me ye. Îsrafa wext jî li gor min hinekî jî giring e. Yanî belkî îro xwarinê em kêm bikin ew kîloa me yî zêde biçe ev em karin lê vegerin. Belkî tişta kî me got em poşman bûn me tobe kir lê wext nayê. Di wextê xwe de divê em çawa tev bigir? Rastî çawa te got mesela hinekî cureyê îsrafê hene ku telafiya wan qet tune. Mesela em bêjin xarina zêde tê em bêjin te malê anî te hinekî xar hinekî nexar çû em bêjin çopê wisa ne. Dîsa îhtimal heye belkî heywanat bixwin. Ew ê here li derva belkî teyr û ew ê dinê bixwin. Belkî fayde û hebe. Yan jî te avê zêde îstimal kir av dîsa tere digêje behrê yan jî ew ê dîsa bi şiliyê ve dîsa were bi şeklekî. Lê belê wext tiştekî wisa ne telafiya wî tune û yek jî ciyê wî tijî nabe. Yani mesela em aha bifikirin Xwedayê Teala em bêjin emrê her însanekî kifşe ye roa ku hatiye dinyayê ketiye hemla diya xwe heta beriya wî da roa ku wefat bike nefesa dawiyê. Em bêjin salê wî kifşe ye. Mehê wî kifşe ye, rojê wî, saetê wî, saniyê wî kifşe ne. Em bêjin ji wîya, em bêjin çiqasa emrê însanekî 100,000 saet e. Te ji wî 100,000 saetê em bêjin te yek saetekî te beredayî derbas kir. Ew saet li emrê te zêde nabe telafiya wî tune. Ew saet ku çû êdî nayê. Êdî nayê. Ji ber wî jî îsrafa ku bê telafî em dibêjin, ku dewsa wî tijî nabe çi ye? Wext e. Ji ber wî jî Hezretî Pêxember eleyhîsselatu weselam wiha ferman dike, Dibê însan di du tişta de xapiyaye, xariyaye yanê xwe xapandiye. Yek sihet e, ê duduya jî zeman e dibe. Zemanê vala. Çawa? Yanê wextê însan ku siheta wî hebe ji wî tirê qe nexweş nakeve. Wisa hema çawa ku mamosteyê got hema çi hebe dixwe. Hezretî Pêxember aleyhisselatu vesselam tiştekî wisa bi kurtayî derheqê îsrafê de dibêje, dibê tişta ku te çi dilê te xwest te xwar ew îsraf e. Yani lewra însan car heye çavê wî birçî ye. Hema çavê wî her tişt dixwaze. Hema dixwaze bixwe, bixwe, bixwe. Di watê esnayê xwarinê de jî te însan hissiyata têrbûnê hema wî çaxê çênabe, piştî wî çêdibe. Ji ber wî jî Hezretî Pêxember dibê, dilê te çi xwast ku te xwar, tu bizanbî tu îsraf dikî. Mamoste vê hîsa behsa sê tişta kir, soyên ne? Hey dibê em bêjin mîda xwe bixine sê perçe, nîvî wî xwarin, hewa. Ya bu hedîsa pêxemberê me ye. Yani Hezret Pêxember viya gotiye. Yani ji ber wî jî me anî ser çi evana îsraf in. Ya di wext Hezret Pêxember derheqê wextê de dibê çi însan xariye ye. Yani ji wî tirê watê ku wextê wî heye hema daîmî Însan li heyatê ye. Bi wê awayê zemanê xwe di tiştê beredayî de derbas dike. Tiştê nerind de derbas dike. Baş derbas nake. Tiştê em bêjin ku Xwedê jê hez nake di wî ewê de, hêlê de, holê de derbas dike. Eva xap însan xwe dixapîne. Lewra însan xwe ebedî dizane. Ji wî tirê esasê xwe de ez viya Aha difikirim, sebebê îsrafê yek jî ev e. Çi ye zanî tu? Însan tirê dinya hema ew tenê hatiye vî dinyayê, ji xeyrê wî beriyê de ji kes tine bûye, ji piştê wî jî kes nayê dinyayê. Wisa dinyayê yanê xarin û vexarin û îmkanatê dinyayê wisa bi awakî îstimal dike. wisa bi bêperwa îstimal dike ji wî tirê tenê di dinyayê de ye. Kesî dîl derdora me tune. Belê kes tune. Îja wî çaxê ça dibe der nakeve heqê însanê anha ku em bêjin bi wî re dijîn anha li heyatê ne. Tenê nakeve heqê wan. Dikeve heqê ew însanê ku hê nehatiye dinyayê jî dikeve heqê wan. Newsa lewra pêşeroja me em ê dinyayê ji wan re bêjin. Belê qey em em bêjin anha em bêjin 50 sal 100 sal ewil yek ji me tune bû. Belê. Ka ji wana jî yek niha tune. Eger ewana dinyayê xira bikirana tenê ji xwe re bihêştana em jî tune bûn. Ku em jî bi vî awayê vî îsrafê bikin îro bi sebeb henekî em bêjin dewletê dinyayê hene malesef. Zêde zêde ew menbaê ew ê dinyayê îstimal dikin. Di lê dinihêrê hene qitayê dinyayê Afrîka mesela bir çi ye? Belê. Hinekî jê jî zêde zêde em bêjin ew dibe. Heta di cîkî de min carekî xwendibû ew di mesela em bêjin di otelan de, di ciyê ku em bêjin restorantan de ew tiştê ku xwarinê terine çopê. Eger ewan bidana Afrîkayê Afrîka tenê têr bibîya ya. Birçîbûn nedima. Rast e. Lewra em hê ji bêna namînin, em gelekî her tiştî çê dikin û davêjin. Ha mesela Hezret Pêxember di vê aliyê de çi dibêje zanî tu? Dibê xarina du merifa têra çar merifa heye. Xarina çar merifa têra heşt merifa heye. Di vir de çi ji me re dibêje? Awayê ku ez fehm dikim. Dibê Çara îsrafê çi ye zanî tu? Parvekirin e. Îqtisad e. Yanî ji xwe qendê xwe têra xwe hilde ew ê dinê jî înfaq bike. Parve bike ça te got. Em jî bereva ji vê yekê her tiştî dibê ji min re. Ne wisa? Belê. Xanî ji min re, îş ji min re, kar ji min re, ne wisa? Xwarin ji min re, cil û bergê herî xweşik ji min re. Ne ne ew maneyek ya we heye. Me insana hege xwe nas bikira. û hiş xwe bikira. Sê tişta de mirov hiş jê bike, sê tişta de gele me mirov hiş xwe bike. Hinga mirov hiş xwe bike, mirov nahêle mirov nexweş bikeve. Tişta kêr mirov neyê mirov nexwe. Hinga mirov hiş xwe bike, mirov nahêre mirov qelew jî bibe, obezîte jî bibe. Hinga mirov hiş xwe bike, mirov nahêle Mirov zêde nespehî jî bibit. Ez bawer im hûn ji xwe pir hez dikin mamoste. Hûn pir delal in. Ev yek. Divê ewil mirov hiş xwe bike. Mirov hiş xwe bike, mirov zerarê nedê xwe. Ev yek jî. Ya di duwê jî divê mirov hiş derdora xwe bike. Çewra xwe bike. Derdora me jî divê paqij be. Hinga mirov hiş derdora xwe bike, tişta zêde yê mirov hijê dike, mirov teqdîmê wa dike. Rast. Mirov bêje filan kes cîranê min e, feqîr e, nîne qundira zarokî, mirov jê re qundirekê zarokê wî re dikire. Rast e. Îd hat, libasê wî nîne, mirov jê re libasê. Çi ku mirov hiş wa dike. Yê mirov hiş wa bike, mirov qenciyê jî li wa dike. Mirov îsrafê nake. Mirov nabêje bila ew birçî bimîne ez ê têr bixwim. Çi ku Pêxember aleyhissalatu wesselam jî emir dike, bêje ew însanê têr be û cîranê wî birçî be. Birçî be. Bêje ew neşme. Demek yek hiş xwe bike, Hij der dûra xwe bike, ne mimkun e feqîrik dûra wî hebe, ew pê ne mesûl be. Wê bêje ez mesûlê wî me, ez ê jê re libasa jî bikirim, ez ê îhtîyaciya wî jî pêk bînim, ez ê cilka jî bikirim, ez ê xwarinê jî bidimê. Ev çû didu ya sisê, ew însanê xelq bî, Xwedê Teala ew xelq kirî, mirov neqebeyna xwe û Xwedê jî ha jê hebe, hij Xwedayê xwe bike. Ziyaretan Allah'ı sevmek. Mirov hiş wî jî bike, ew yê em xelq kirî. Hinga ew yê em xelq kirî mirov hiş wî bike, hiş wî jî bike, mirov nakeve gunehê zêde de jî. Mirov îsrafa zêde jî nake. Tişta wî ji me re ölçü, nîzam dayî çi ye? Ew e. Ne ji xwe Seyda emir bikir, La yestaqdimune sa'aten ve la yesta'khirun. Hinga emir kê ye kê? Kifşe. Zemanê wî, tarîxa wî, ew ê diyê hemî tiştê wî kifşe. Ti kes ne zêde dikare bike, ne zêde dibe û ti kes jî wê mîqtarê ne dikare kêm bike. Madem kî emrê me jî kifşe, em nizanî, me bizaniye belkî em ê nexweş biketin ji tirsa. Siba yek bêje bû te bimrî ez ê çawa li hû bikarim bişte. Wele ji tirsa wê însan bimrê ne wisa. Ji ber wê, ji ber wê Ew tişta Xwedê dayî me emrê me feke çiqas e, em wê di xweşiyê de biborînîn. Em wextê xwe bi tiştên bi qîmet û hêja re. Belê. Divê kîn û xerez mirov re nebit. Hinga kîn û xerez te re hebit. Tu nikarî xweşiyê de biborînî. Divê hesîdî te re nebit, inga hesîdî te re hebe tu nika xweşiyê de biborînî. Aynî wisa ye belê. Divê egoîstî te re nebit. Eh min ê ji ew bigota we got em ji xwe hez bikin lê ne bencîl. Ne, ne bencîl, ne egoîst. Tu xwe hez bikî mana we tu xwe nas bikî. Tu kî? Bila hin kes vêna şaş fêm nekin. Belê tu çira hatî dinyayê? Tu hatî îbadetî bikî, tu nehatî hema tu ne bixwî vexwî. Tu nikarî ji bo vê eziyetê li derdora xwe bikî. Tu hatî îbadetî bikî, tu hatî Xwedê nas bikî, tu hatî xwe nas bikî, tu hatî dinyayê nas bikî, tu hatî dûra xwe nas bikî, tu hatî qenciyê bikî, tu nehatî neqenciyê tu ne bikî. Ev çênabit. Hinga mirov ha ji vê nuqtê bibîne, dinya gelek xweş e. Mirov biçe jî xem nake, axiret jî xweş e. Çira te tiştê qencî kirine. Lê hinga mirov va neke, ha ji va nemîne, va sinirên xwe, va nuqtê xwe biborîne, ew mana wê ew e, îsraf ew e. Îsraf tişta pê sinirî ye, sinirê bibûrê ye, pê hed û pê hisab e. Mana îsrafê ew e. Divê mirov haş wê bibe. Divê hej wê be. Temaşevanekî me gotiye ez têm destê mamoste maç dikim, dema ku însan xwarinê dixwin qulpik tê meriv, ev jî nîşaneya ku we zêde xwariye. Rast e gelo mamoste? Ew ew piçekê rast e, lê hinga mirov li erdê xwarinê bixwe zêde feyda wê heye nahêlin welê çêbe. Em nû ser masa dixwîn, meda me hûlê virt û Ji ber ku rast e hinde xwarin tejî diçê. dibe em bêjî qey em birçî ne. Lê hinga mirov li erdê rînê xwarinê bixwe lingê rastê mirov hûlê bilind dike, ew hingê piçikê medê didewsînê, hinga mede newiqan, piçikê dewisan Piçekî cihê piçûk dibe. valehiyê dihêlit. Cihê valehiyê dihêlit. Ji ber wê em dibêjin yê ser masa jî xwarinê bixwin, bila ewil binêrê destê xwe çiqa tejî dibe, Bila ji wê nebûrê, mana wê ew e, ew jî meda wî rehetsiz nake. Me temaşevanên me nivîsandibû, min peyam ewqas zêde hatine min nedît lê pirsa te ez bipirsim navê te min nedît bibore. Mamoste dibêje însan dema çin lawabo wan peçete û yan jî destê xwe dişon wan peçete yan jî pir zêde bikar dayînin wisa nivîsandibû. Ji bo vê na jî hûn dikarin çend tişta bijin bila însanê me hej vê jî hebin gotiye. Lewra kaxet ji daran tên çêkirin û dar ji bo heme dinyayê hewce ye. Hûlê yanî Heger mirov xwarinê bixwe, mirov destê xwe şîşt bila mirov ziwanekê. Ew şil dimîne. Bila şil be. Taze şilatiya wê biborîne, destê te bila welê bê, ji hemîçkê çêtir e. Ew qaxez jî çiqa paqij e mirov nizane. Ew mexmela li wê de jî çiqa paqij e mirov nizane. Eger mirov mala xwe ye mirov dizane. Rast e. Te zanî mirov haş wê jî hebe. Mirov got destê xwe bişî, Bila pê sabînê bişîn. Hema herê ew paqijtir e ji hemî tiştî. Ne hewce tu zêde qaxeza jî biştixwîl bikî. Mirov mecbûr bê baş xeye. Mirov mecbûr bê baş xeye. Yanî şîştina zêde jî kêr nayê. Ez wê jî bêjim. Ew jî dibêjin çi dibêje titîzlik hastalığı. Weswese çêdibe bi wan re. Paqijiyê zêde mirov paqij jî bê kêr nayê. Çimku însan ne ewqa paqij e. Yanî me serî de got ya her tişt divê dengeyek hebe. Denge wê heye. Yanî tu çi biqas bikê jî dawiya dawî ew paqijbûn sinirokê wê heye. Sinirokê wê heye. Sînorê wê heye. Însan ne ewqa paqij e. Hewayê dinyayê de, axa dinyayê de, ava dinyayê de yanî yanî ölçüya wê divê miroha jî hebit. Miroha jê nemînê, miro gelek xwe bixê, te wê diyet ku ez ê niho destê xwe bişim, di deqe dî jî destê xwe bişim, bi hinik dî jî destê xwe bişim, destê min li vê şîşê ket ez destê xwe bişim. Ev hemî xelet. Ev nexweşiyê jî bi xwe re tîne ne wisa Û heta ji mirov bê tişta navê wê deterjan, navê wê em bêjî paqijiyê dike mirov ji wa dûr bikeve. Hemî zerar in, hemî kîmyewî ne, hemî ortodoks tibbê êxiste di nava me insana de, em hemî pê nexweş dikevîn. Tu bi deterjanê vê şîşa hebişî. Tu derê xî ji derve, tu avê te jî bikî hê jî deterjan tê de ye, pê ve ye. Mixabin ji lewra ew pê ve dimînê. Heta ji te be bi sabîdê, bi sihikê. Tu bikarî paqij bikî bi sihikê. Sihika sêva him paqij dikin, him sabînê paqij dikin û zêde jî mirov deterjana neşixulînê. Ne li laşê xwe, li ilacê xwe, çê li libasê xwe, ne li wicûda xwe. Tişta deterjan têde zêde têde heyî, kîmyewî têde zêde heyî. Mirov dev ji we berdê, eger mirov dev ji we bernedê, ew rûşkê dimînin welê zêde dibin, wicûda însanî jî nexweş têxine. Heta mirov ji wan jî dûr bikeve, lewma em dibêjî hinga wicûd ne baş dibe, nexweş dibe, mana xwe de pîs dibe wicûd. Em lewma carna hecemata çêdikî, hecama çêdikî. Rast e, hecama. Demarên me yên tanik, yên kiçik, înce qilcer damar, ew tejî dibin. Oksîjena we kêm dibit, hêdî xwîn na deveran naket vücuda insanî nexweş dikeve. Em ji ber wê hicama çêdikê, hecemata çêdikîne, wê xwîna pîstave jî ji derve da xwîna nû ya oksîjen tê de heyî bê vücudê. Heger mirov bikare vücudê oksîjena wê serast bike, serwext bike, deverana wê çêke, nexweşîk vücudê de hebe jî Însan Xwedê Teala welê xelq kiriye ew bi xwe wê nexweşiyê derbas bike bavêje derê qij derve. Yanî Xwedê Teala nexweşiya ku daye dermanê wê jî daye. Dermanê wê heye lê divê mirov zana be. Mirov ne zana be îş zehmet. Divê ya tu nizanibê jî her yekî cem Her zana. enik yek zana. Belê. Ez bi çend peyama berdewam bikim paşê em stranekê guhdarî bikin. Merheba ji Mersînê Avukat Firat Altun qendîla we pîroz bê ji mamoste Mehmet Salmaz Zemre silav şandine ser sera ser çava. Doçent Doktor Ahmet Özdemir ji Zaningeha Şirnexê silavên germ ji bo civata wê şêrîn gotiye bi taybetî birêz Mehmet Dîndar, Emîn Dîndar ez bêjim. Bibore Doktor Emîn Dîndar û ji mamoste Mehmet Salmaz Zemre şeva we ya beratê pîroz bê gotiye serkeftin xwişkê ji te û mêvanê te yê ezîz re em gelek spas dikin silavê te ser sira ser çava me mamosteyê me jî li vir kiribû mêvan silavê wî bi qîmet bûn ji ber wê yekê. Dîsa ez berdewam bikim. Merheba weşana xweş bê gotiye. Cahît gotiye ez 46 salî me ji Mûşê dinivîsim. Di mîda min de gastrît heye. Mamosteyê me li ser vê dikare behsa parêzê bike lê piştî peyama û muzîkê mamoste em behs bikin. Merheba roja bi xêr gotiye ji bo doçent Doktor Mehmet Salmaz Zemre silava dişîyenim ji Tatwanê Doktor Îbrahîm. Şandiye mamoste. Mala hemiyan ava em bêjin. Silav û bereketa Xwedê li ser we bê qendîla we bi xêr bê. Ez nexweşê şekir im. Ya duyemîn pirsa min ji bijîşk kek Mehmet Emîn gotiye roja ku ez xwarinê û vexwarinê Dixwim te bawer dikim piçikekî şaş nivîsandiye lê ez çawa bînim cî gotiye îşala min şaş nexwend heke min şaş xwendibê careke dî binivîse hûn bimînin xweşiyê de gotiye xwarin û vexwarinê em çawa vexwin gotiye mamoste bawer dikim em bijin em çi bixwin û çi vexwin wî şiklî em berdewam bikin baş dibê dîsa ez bi çend peyamê dî berdewam bikim. Ji heh min pirsa te xwendibû navê te min nedîtibû. Merheba pirsa ku peçete ji me pirsîbû ser çava ez bêjim. Çend peyamê dî em berdewam bikin. Merheba qandîla we bi xêr bê Mehmet Sabrî Deniz gotiye Xwedê we mamosteyê me ji serê me kêm nekê bila dua ji me re bikin gotiye Dayê qencê Xwedê înşallah em bêjin Xwedê Teala me hemiyan efû bike me got. Ez ji Mûşê ji Koxika Rengîn Mala Xalid silav û rêz ji mamosteyan re gotiye, Silavê xwe em jî ji we re dişiyênin. Merheba Qendîla we yê Beratê pîroz bê gotiye, Pirseke min heye, îro me nizanîbû lê gelek kesan rojî jî digirt û me ji bîr kir em rojî bigirin. Gelo xêra qendîla û rojiyê heye an tune ye? Mamoste ez wêna ji we bipirsim. Gelek peyam hatine ez di nav wan de winda bûm biborin. Ê ku heta min xwendin bila mamosteyê me bersivê bidin paşê muzîkekê guhdar bikin. Mamoste di qendîla de te dî em hemû jî rojî digirin gelek caran jî temaşevanê me dibê me ji bîr kiriye gelo roja ku di qendîla de em rojî digirin xêra wê heye an tune ye? Bila temaşevanê me xwe nexeydinin bersiva wê bidin. Belê. Xwedê ji wan razî be. Yanê derheqê rojîgirtina yanê beratê piştê beratê em bêjin piştê şeva beratê belê di hedîsa de heye. Erê di senedê wî de hinekî zayîftî hebe jî lê belê di kitêbê me yê sehîh de derheqê viya de heye. Yanê dibê şeva wî bi îbadet derbas bikin, roja wî jî bi rojîtî. Û çaxê gotina şevê pîşiyê tê. Yanê em bêjin îşev 15 Şabanê îşev şeva beratê ye piştî wî Hezretî Pêxember dibê siba wî jî bi rojîtî. Yanê sibe çi ye piştî wî tê û çaxê sibê Sibe em bigirin. Îşev em îbadeta xwe bikin. Sibê jî rojî bigirin. İnşallah mizgînîkî mezin heye. Yani di hedîs de wisa Xuda Hezretî Pêxember ferman dike. Yani bi qasê mûyê Pezê ew ê dibêje Hezretî Pêxember înşallah însan ew şev efû dibe yanê. Lê belê evî jî aha ez biya jî bêjim xisûsen ji bona vî şevê îbadekê îbadetekî xisûsî tune. Yanê em bêjin wele gere em vî şeva hanê sed rekaet limêj bikin. Yan em em bêjin 7000 car em bêjin la îlahe îllallah. Tiştek hat tune. Yanê bi dil û can bi îxlas tewba xwe bikin. Zikrê xwe bikin, limêja xwe jî bikin, îbadetê xwe jî bikin. Yanê jê re formekî, şeklekî çênekin. Yanê lewra ewa fena ku dibe bid'ekî însan tiştekî ku di dîn de tune tîne dixe nava dîn ew nexweş e. Yanê erê di Îhya û Ulûmû Dîn de tiştekî ew derbas dibe feqet ew ne sehîh e. Ji ber wî jî bira ji xwe re ew bikin xisûsen Quran bixwînin lewra di tefsîra de wisa ew dibe derbas dibe yanê îşev ku ji lewhê mehfûz Quran carekî hatiye semayê yanê di vî şevê de bi tevayî hatiye asîmanê ew ê ser dinyayê dibê piştê şeva Leyletul Qedr jî Êdî pey der pey ew nazil dibe. Ji ber wî jî ev şeva hanê şevekî mubarek e. Yanî bi qîmet e. Xisûsen derheqê qendîla da şeva em bêjin Leyletul Qedr ji xwe bi ayet sabit e. Em viya derxin. Di cîkê dinê de jî fî leyletin mubareketin dibêje me Quranê nazil kiriye di şevekî mubarek de. Ew şev jî dibêjin ev şev e. Yanî derheqê viya de hedîs hene, ev şev bi taybet xisûsen muhîm e. Em jî ji temaşevanê xwe viya dixwezin ku dua kirin bira me jî bîrva nekin, bira Mislimanê Xezzeyê jî bîrva nekin, mezlûmê dinyayê jî bîrva nekin. Belkî ev tengasî ev ser Mislimana rabe. Firehî, ferahî înşallah ji destê me ev tê. Yanê em bi quwet nikarin îro herin ew bikin lê bi dua înşallah. Duayê xwe em li cem wan bin. Em cem wan bin. Belê. Ez peyama Mehmet Tunca jî bixwînim ke ku min te ji bîr nekir lê ewqas peyam zêde hatine wele daketî bo heta jêr heya min dît. Bibore. Silav ji bo hemû mamosteyê min û ji bo hevala me Emîne xanim jî şandiye. Ez gelek spas dikim. Wê demê em bêjin Emîne Asma Esen. Em ji dengê te yî xweş ku temaşevanê me jî li bendê ne straneke dî guhdarî bikin. Hey nergiz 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 nergizê nare ciwanê Hey nergiz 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 sor gulê pêrîvanê Hey nergiz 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 sor gulê pêrîvanê Ah Nergizê serê çiya Nergizê nar ciwanê Delal û berf û giya Sor gulê pêrîvanê Nergîza serê çiya Nergîzê nar ciwanê Delal û berf û giya Sor gulê pêrîvanê. Hey nergiz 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 nergizê nare ciwanê Hey nergiz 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 sor gulê pêrîvanê Hey nergiz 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 sor gulê pêrîvanê Ah Nergizê kofî berfin Nergizê nar ciwanê Me dila gur û evîn Sor gulê berîvanê Nergîza kofî berfin Nergîzê nar ciwanê Me dila agir evîn Sor gulê berîvanê. Hey Nergis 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 Nergisê nar ciwanê Hey Nergis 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 sor kulê bêrîvanê Hey Nergis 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 sor kulê bêrîvanê. Saeta te xweş, dengê te her li dinê bê Emîne. Gelek em gelek spas dikin. Îro te roja me xweş kir. Ne wisa mamoste em bêjin. Ê baş e me behsa xwarin û vexwarinê kir. Pirsa temaşevanê me jî bila hem bersiva wê jî em bidin. Ez barim xwestiye bêjin ji bo siheta me em çi bixwin û çi vexwin. Ne wisa mamoste? Belê. Ya made gotî rehetsiziya min a made heyî. Ji xwe me behsê kir em zêde nexwîne. Bila ewil hinga em tiştekê bixwî bila şek Ava şerbeta hingivî lê piçkê germ yanî hêwî. Yanî avên piçek sar û germ. Yek sar û germ wele germ ewil wê vexwit dîv re xwarina xwe bixwit ez wê qenaetê de me her pêşiya xwarinê gilasek şîşeyek ava hingiviyê bikê şerbet û vexwê wê medayî baş bibe hegel mintiqa wa Heyva çarê û heyva pêncê qîvar dibêjinê, qîvar, kelbeş. Pir jî xweş e. Derkevit bi xirînî rojê sê qîvara jî bixwit, dîsa meda wî de ulser, gastrît tiştik welê hebit, tedawiya wê çê pê çêdibit. Me ev tecrûbe kiriye, gelek nexweşa feyda wê dibînine. Heger mintiqa wa de ya Cizîrê û çewra Cizîrê de heye, Mêrdînê de jî heye, ca niza dera lê gerayî kî der e, Şembelîlik, Topalak dibêjin. Ez tiştek ji we rica bikim, hevalê min guhê min de dibêjin, te dî ez qîvarê zanim lê ya rast tirkiya wê ez jî nizanim. Qîvar, Bi tirkî tiştekî çawa ye yanî bila tiştekî çawa peyda bikin? Holê li hemî derî çêdibit, welê li tarla, li baxça, li dera ji ber xwe çêdibit. Piçekê giyayê wê histirî pê vene. Histirî pê vene, mezin e. Nava wê jî weke weke xiyar e. Xorateke wê. Xorata wê çêdibe, diqeşêrin. Diqeşêrin e. Û dixwin. Û dixwin e. Wele Nurullah mixabin ez Tirkiya wê em nizanin. Em ê paşê şiklê wê nîşanî Em ê paşê şiklê wê nîşan Bên kongil. Kongil dibêjinê, qîvar dibêjinê, kerbeş dibêjinê hemî eynî ye. Eynî wisa ye rast e. Ehmed Cezerî di beytikiya xwe de dibêje qedrê gulê çi zanit kerbeş divit kerê reş. Yanî kerbeş ew jî eynî ye, qîvar jî eynî ye û kongil jî eynî ye. Tovê wê ji tiştik dî re feyda wê heye. û gewda wê nava wê ji derek ji madê re feyda wê heye. Şembelîlka bi karê peyda bike bi tirkî navê topalaka. Topalak. Şembelîlka bi karê peyda bike xirînî sê çar şembelîlka bixwe ez wê qenaetê de me heta 21 rojê dewam bike mada wî ew problema wî ji halê rabe Xwedê heskê be. İnşallah em bêjin. Û ya şekerî jî pirsa şekerî kirbî ya şekerî jî hema ya kurtawî em bêjî ji wara heger bikare ew êdî ya 5 lître ya avê yan yekê yan di du darçînekê bêxtê darçîn tarçin yanê bêxtê çubuxikê wê darkikê wê bêxtê û leymînê jî bikê qet qet û bêxê tê de rojekê bimînê wê avê vexwê. Lê ema nîzîkê 21 roja welê çêkê. Di du danê wê de yek 24 saet biborê wê vexwê ya dî 24 saet biborê wê vexwê her wele Yani rojê 5 lître gelek nîn mamoste? Ne rojê yekê vexwê. 3 lître, 4 lître bes e, 2 lître bes e. Yani gor ihtiyaciya wî leymînê bêxê tê de û darçînekê bêxê tê de avê venexwê ava leymîn û darçînê bi hev re vexwê. Ew jî şekerî serwext dike. Û ya diduwê jî eger nekarê wê çêkê kî dikarê gilasek yan firaxek mast, yoğurt, firaxek mast tê de mihlebê piçek kevçikikê çayê we yan kevçikikê xwarinê nîv kevçikikê xwarinê mihlebê bêxtê mihleb. Û dîsa ew qasê darçînê bêxtê ya hîr û dîsa çorek û tu em bêjînê reşreşik. Çek reşreşik jî ew qasê bêxtê û zencefîlê jî ew qa bêxê. Yanî zencefîl, reşreşik, darçîn û mehleb û çorek û tu yanî reşreşik. Wa bêxit gilasek ya mast de têkil hevdû bikê. Her sibeh xirînî, ew jî kêma kêm 20 roja, 21 rojê dewam bike. Ewil wê bixwe, dîv re deh deqe, çaryekek, nîv saet dî xwarina xwe bixwe. Heta ji destê wan re mastê malê ne wisa? Mastê malê çêtir e şêj derve. Ew jî şekirî serwext dike, serast dike. Û ya muhim jî ew e nanî kêm bixwit, Pitata, patates, wa jî kêm bixwit, ew jî şekir tê de zêde heye. Û nîsk, nîsk yanî bercumek, nîsk. Wa jî kêm bixwe û şirînahiyê kêm bixwe. Nîskê de jî şekir heye mamoste? Nîskê de jî şekir zêde ye. Nîske, dîske û Birincê de heye, ez zanim. Birince ye, pitata ye. Û nan e û şirînahî ye. Ev ya divê piçekê jê dûr bikeve. Mana wê ne ew e qet nexwê. Kêm bike Lê piçek. kêm bixwe, kêm bixwe. Ev jî şekirî serwext dike. Izna Xwedê vaye he tetbîq bikin wê feydoyê bibînin. Înşallah em bêjin ê baş e wê demê zê berê xwe bidin me mamosteyê xwe me pir behsa îsrafê û em bêjin xwarin û vexwarinê kir lê wekî dî di gelek qadan de jî îsraf heye. Ez dixwazim hinekî behsa ilim bikim. Hin cara însan xwe di ilim de winda dikin. Yanî carê bavê min digot di ilim de jî neçin zêde tiştan nekin yanî. Ev na nêrîneke çawa ye? Bi rastî jî tiştek wisa heye an jî ilim zirar jê tune ye em dibêjin lê hin cara însan em dibînin fikrê wan diguherê wek ku ne wisa. Belê yanê çawa em bêjin îsrafa ilmê çêdibe? Yanê em bêjin car heye tê dibêje ilmê bêfayde. Yani heta Hezretî Pêxember dibê ya Rabbî tu hefza min ji ilmê bêfayde bikî. İlim heye, ilim heye însana ji rêya Xwedê dûr dixe. Ev ilmê hanê bêfayde ye. Erê zahîren belkî ka fayda wî ji dinya wî re heye em bêjin pê zengîn dibe ew dibe lê berê eger ku axîreta wî îfsad kir, wî ji emr û fermanê Xweda dûr xist, ew ilm çi ye? Ew ilm zerar e. Ew ilmê ku zêhna însana, qelbê însana muşewweş dike, yanê nifaqê, îxtilafê dixe qelbê însana, ew ilm zerar e. Yani em bêjin ana henekî ez temamê felsefa ehlê felsefê ew nakim ez wan tenzîh dikim yanê xirab nakim lê belê henekî felsefeyê menfî ku hene derbarê Xwedayê Teala da, derheqê Qur'ana pîroz da, derheqê dînê Îslamê da çend peyvên ku zêhna ku zêhnê ku tê em dibêjin safî Zelal xira dikin, şilû dikin, ew zerar e, ew ilim zerar e. Mesela eva bi vî awayî em bêjin meriv dikare binihêre. Ê dinê jî me çawa got, ilmê ku di ciyê xwe de neyê karanînê, ew ilim jî dibe îsraf. Mesela em bêjin ilmê te heye, zanayiya te heye, lê belê tu di ciyê wî de bi kar naynî. Û çaxê ew jî îsraf e. Yan jî ilmê te heye tu pir alim î malesef ê me kurdan ilmê wan zehfî wî îsraf bû. Çawa îsraf bû ez ez bêjim melayê me yê pir mezin hebûn. Alimê me yê pir mezin hebûn. Lê belê ilmê wan bi wan re tev çûne qebrê. Parve nekirin. Tev îsraf bû. Yanê çawa parve nekirin? Nenivîsîne. Yanê kultura nivîsandinê meelesef di wan alimê me de zêde çênebû. Erê alimê me yê ku nivîsîne hene. Bi qedr û bi qîmet in. Yanê em bêjin yekê fena Îdrîsî Bitlîsî, Xwedê rehma xwe lê ke, yan jî bavê wî Husamettînî Bitlîsî 500 sal ewil, 400 500 sal ewil kitêbê wan hene. Tefsîra Husamettînî Bitlîsî heye. Îro em lê dinihêrin, em jê îstîfade dikin. Mesela dîsa em bêjin Ammar Yasîr El Bitlîsî yanê alimekî pir mezin e. Ehlê mitesewufê ye. 700 sal, 600 700 sal ewil mesela li Bilîsê kitêbê wî sê çar heb kitêbê wî mesela ewa em bêjin anha em jê îstîfade dikin. Piştî wî mesela Bediuzzeman kitêbê wî hene te însan bi hezaran jê îstîfade dikin. Lê belê Alimê me wisa hebûn ku em niha ne navê wan dizanin ne jî bi qasê misqalê anha fayda wî gihiştiye me. Çima jî nenivîsînin. Îca ew çawa bû? Ilmê wan Belkî li gorî şert û merca ev naguherê mamoste. Kultur. Niha ji te re tiştekî bêjim. Di kultura me de dengbêjî heye belkî bi devkî hatiye gotin gelek tişt lê nivîskî pir dereng dest pê kiriye. Adet çênebe, ku adet çênebe ew û însan li hev ew nake. Yani em bêjin di medreseyê me de, di herêma me de em bêjin berê bi xiberdan, bi axaftin, bi wî awayî ilmê xwe digotin. Feqiyê wan hebûn ji wan re digotin, cemaeta wan hebû ji wan re digotin, dergahê wan hebû ji sofiyê xwe re digotin. Lê belê kultura nivîsandinê pir zêde çênebû. Ku eger çêbiya tu bawer bikî ew ê hemiya binivîsiya. Mesela kultura dîwana heye. Em bêjin dîwan nivîsîne. Yani beyta nivîsîne, şi'rê wan hene. Belê, ew melakî em bêjin medresê de nivîsî, ew ê dinê jî dinivîse. Eva lazim e ku çêbe. Lewra dibe sebebê îsrafa ilmê. Yani divê em hinekî jî bikin nav çand û kultur û ededê xwe de ne wisa? Belê. Yani em bi fêde û bi qîmet bêjin tiştên ku em dikin her em çi îşî bikin. Îro mesela em ê bê Emîne Asma bi muzîka xwe îşekî baş bike. Belkî hûn bi ilmê xwe, belkî mamosteyê me bi doktoriya xwe, bi zanayiya xwe. Ê belkî em wekî ekîba min tev de heta ji destê me tê em dibê bila tiştekî baş derkeve ser ekranê, bila milet jê feyde bibîne, bila mijareke baş bê. Yani em divê di ciyê wê de her tiştî bikin ne wisa? Her wisa ne. Yani teqez kesinlikle ça te got herê wisa ne. Gava ku meriv evî kêm hişt, yani ewî em bêjin zanehiya xwe derbasê tey zekata ewê jî heye yani ke wextê te ders neda, wextê ku te nenivîsî, wextê te karê xwe baş nekir tu ya îsraf dikî yani. Ew û ewekî muhîm e. Tey te behsa em bêjin adetê kir. Yani eva bi pencerekî dinê de wextê meriv binihêre ez ez ji we re tiştekî bêjim, ji temaşevanê xwe re jî bêjim. Sebebê îsrafê çi ye? Çima îsraf çêdibe? Em gerek vî awayî binihêrin. Sebebê wî yek jî adet e. Çavnihêrandin e. Zanî tu em li hev dinihêrin. Em bêjin cil û bergê hevalê me ew e, em dibên ha ew xwe kir pisene em jî hem ji wê xweştir, ji wê rindtir, ji wê daha bihatir e. Anha ez jî Emîn Xoca ez ê hesûdiyan bikim. Cil û bergê te pir delal in mamoste pir li te hatin. Doktor Emîn Dîndar yanî em bêjin te wisa nîşan daye ku tu li xwe baş dinêrî, tu ji xwe hez dikî em hesûdiya te bikin. Ya ev misbet e. Yani em bêjin nihêra em bêjin çaway nihêrandin em re em bêjin dibên moda. Rast, em çav li hev dikin, Filan marqeyê dibê çûye standiye, bes ez jî herim û şarpekî daha zêde, em bêjin ewek cilekî daha zêde. Yanî ev adet dibe sebebê çi? Sebebê îsrafê. Ê duduya çi ye zanî tu? Hirsa însanê ye. Yanî çavê însanê têr nabe. Lewra însan dixwaze hemû tişta helde. Her hema jê re bibe. Lê belê Hezret Pêxember dibê çavê wî ax tijî dike. Hinek ax qemçekî ax tijî dike. Ku qenaet çênebe îsraf çêdibe. Sebebê wî yek ev e. Sebebekî din jî zanî çi ye? Ev reklam. Em reklamên pir temaşe dikin em çawa Erê yanê em bêjin ku wextê ku meriv bêşiûr xwe teslîmê wan kir gere meriv xwe şiûra meriv hebe meriv bijbêre yanê tişta ku kîjan fayde ye kîjan zerar e ku meriv hay ji viya nemîne yanê ku bi reklama bi modayê ku meriv hema xwe teslîmê wan kir Bi Xwedê dawiya me teva ziyan e, îsraf e. Barim medyaya civakî pir tesîrek li vê kiriye ne wisa yanî sosyal medya. Em lê dinêrin hevalê me bi cileke nû çûye cihekî nû xwarineke xweş belkî dixwe ê çima ez wisa nekim ez wêneyekî baştir divê bikişînim. An binêr çû çi em bêjin çû dîsa han nefsê an dîsa em bêjin ew kir min çima nekir. Yanî ji ber wî jî mesela lazim e çi me got ewil qenaet. Eva dermanê îsrafê ye, qenaet. Wextê ku te bi hindikayiyê qenaet kir, tu têr î. Wextê ku te bi cil û bergê xwe tu qayîl bûyî, tu têr î. Car heye em bêjin dawetek çêdibe, em bêjin ewa wan qardiroba wan Tanê dawî tijî ye, lê belê ka cilek min tune dibe ez xwe kim. Ev hat ji me re. Ê paşê mamoste di wextê gorintiya dimeyzênin dîmenan dibê ay daweta filan kes te jî ev li xwe kiriye. Nabê wisa ka min çawa bikin? A ji ber wî jî me got çi? Yanê meriv qenaet bike xwedî şiûr be. Yanê erê. Heye elhemdulillah. Bi şeklekî tu dikarî xwe bi wî cilê dîsa xweş bikî, baş bikî. Yanî dim hewil dawetek çêbiye ji xwe re standiye, îro çêbiye dibe tiştekî tune. Yanî eva çi ye ji bêqenaetiyê tê. Dibe sebebê çi? Sebebê israfê. Wê demê em milet têr dikin. Yanî ne ku em qenaeta xwe ji Xwedê re tînin. Em dê bila milet henekê xwe me neke. Nizanim tiştek nebêje. Nebêje ay ew cil li cihekî dî jî li xwe kiribû. Em baweriya me kêm dibê li wir. Eger ku meriv ane gorê însana gotinê însana xwe se rast bike qe rast nabe. Dawiya vî îşê tune. Lewra tu yekî razî bikî, dudiya razî bikî, xwe siya ra ê çara ra baş bikî, dawiya wî nayê. Tey got çi? Ew tu ji xwe hez bikî, yanê tu xwe nas bikî. Ez bi xwe qayîl im. Xwedê me wiha çêkiriye, yanî ser seran ser çavan. Ku tu bi xwe qayîl bûyî, Ne muhîm e ew ew ê devdorê te hemû ji te hez bikin te qayîl bin. Lewra mumkun jî nîne. Ew zelzela ew zelzela Maraşê li wan mintiqa çêbî min gelek dera seh kir Sasamtê hatim yek 26 e 27 marketê wî hene. Ê ku di erdhejê de. Di zelzelê de ew êdî kirî ew diştexile. Dibêje rojekê me xwarin daniye sifre te jî xwarine. Hema bêje weke dibêje çi dibêje niza çi jê kêm nîne. Şîrê çûka. Fela jê jê de kêm e. Kurê min were xwarinê bixwe dibêje baba ma qey çi heye ez dibêm çi bixwim yanî ne warkî geleyî me. Bêje ev zelzele çêbî hemî tiştê me çûn. Min li derekê çaydanek welê şikestî û ew êdî min dît. Min çû dest avêşt wê, min got eger lazim bibe ez te jî av bikim vexwim. Got welê keyfa min hate ew çaydana welê. Kêfa wî yanî piştî wê qas heyînê Xwedê Teala dikare. Hinga hinga lazim be ew çaydan ew çaydan spehî ye. Newsa. Yanî lê hinga çavê te birçî bê û yan nexwe tu ji xeyrî nefsa xwe tiştik dî nefikirî û tu hema bêjî dinya hemî bila ya min bê hemî jî biguhê te dîsa tu têr naxwî. Bêjî ma qey çi heye? Ji ber wê qenaet weke Seyda gotî ya muhima muhim qenaet e. Tişta li ser milê însanî çi ye wê wezîfa xwe pêk bîne bi nîzamî, bi întîzamî weke Xwedê emir kirî wê welê pêk bîne netîce axir wê ji xwe re zêde neqehirê, nebêjê çira niho nan, nanê normal tu herî bikirî nan nan belkî biye deh baqût lê tu diçî dibêjê filan nanî bide min, bêvan nanî bide min 50 baqûto ye, sih baqûto ye, 40 baqûto ye nan. Ji xeyrî îsrafê tiştik dê ez tê de nabînim. Îca miro îsrafê bikare ji mejiyê xwe derêxê ya hemî mejî ye. Divê miro eqlê xwe re bifikirê. Mirov ne qelbê xwe, mirov qelbê xwe û eqlê xwe bifikirîne, ne qelbê şey eqlê xwe û meda xwe, nefsa xwe bifikirîne. Inga mirov her dika bikê hevalê hevdu, ne mimkun e mirov bikarê sala bike. Yanê eva jî tey te çawa got, ev jî muhîm e. Yanê car heye em Timatî û neîsrafiyê jî em tevê hev nekin. Newsa. Belê. Yani timatî tiştekî din e. Mesela Xwedayê Teala di ayeta dibêje Estaizu billah wellezîne îza enfeqû lem yusrifû we lem yeqturû. Timatiyê jî nakin. Yani em dibêjin erê ser navê ez îsraf nakim hema xwe ji hemû tiştan jî mehrûm bikî. Cimrî bîn jî kêr nayê. Ew jî Peygamber aleyhissalatu vesselam emir dike Bêje cimrilikten sana sığınırım ya Rabbi. Belê. Belê qesîsî jî. Belê belê qesîsî cimrî bîn jî ke qet'iyet de kêr. Bi taybetî jî hin kes ji malbata xwe re gelek qesîs in ji derve re pir dewlemend in. Wextê me nema ji ber wê piçek ez ê bi lez bikim. Qusûrê nemeyzênin. Ji kerema xwe ji mala xwe re bila destê we vekirî bê. Ê wisa jî hene mixabin. Ji ber wê em bêjin ji xanimê xwe re bi taybetî. Em vêna ji bîr nekin. Çend deqeyim hene Nurullah wê ji min re bêje ez çend peyama bixwînim yan ez Gotinê dawî bigirim. Silav û rêz Qendîla we û ya gelê misilman hemû ya pîroz bê bi taybetî silava Seyda Mehmet Salmaz dikim bi hêviya diayan gotiye. Heta ji destê min rêzê bilez çenda bixwînim paşê ez ê gotinê wê dawî bigirim. Merheba gotiye ji Mehmet Doktor Emîn Dîndar re ez gelekî silava dişênim bimên nav xêr û xweşiyê de ez berdewam bikim bi çend ji Mûşê Tahîr Salmaz em. Ji Mehmet Salmaz Emre silav şandine gotiye ez silava dişiyênim. Biborin wele dibe ku ez hemî ya nexwînim lewra wextê me kêm e. Silav û rêz qendîla we û ya gelê misilman hemû ya pîroz bê bi taybetî ez silava li Seyda Mehmet Salmaz em dikim bi hêviya diaya Yilmaz Kılavuz şandiye dibêje bila diaya ji me re bike. Mala we ava. Mehmet Salmaz em ez xwendekarê wî me gotiye Sezen Özdemir. Ez gelekî spas dikim. Yek jî dibê ma zikata cil û bergê me heye mamoste. Em bi kurtasî behsa vê bikin. Ev mesela cil û berga giring e yanî. Belê belê zikata cil û berga zikatek wisa tune lê belê em bêjin înfaq heye. Tişta ku ne ku ji zêde ku kêrê te nayê tu wiya bidî. Dibêje len tenalul birra heta tunfîqû mîmma tuhîbbûn ayet dibêje. Tişta hûn herê jê hez dikin heta hûn wiya înfaq nekin hûn nagihêjin wî xêra mezin. Tişta ku tu jê hez dikî ji kêrê te ji tê wî bide hevalê xwe bide ew ê îhtiyaciyê xwe wiya bidê. Ê baş e Emîne xanim şandiye gotiye em silava ji we re dişînin ez gelekî spas dikim bi taybetî jî ji bo Emîne Asena ne wisa min şaş negot Asman bibore min şaş got gelek silav şandine ev jî bila a dawî bê ez gelek spas dikim ê biborin xwe nexeydênin temaşevanê me hêja bi rastî dem nema ji ber wê kê jî qisûrê nemeyzênin mamoste doçan Doktor Mehmet Salmaz Zem ez gelek spas dikim mala we ava ji bo van agahiyên hêja ku îro hatin bernameya me. Xwedê ji we razî be, mala we jî ava be. Ez dîsa jî qendîla hemû mislimanan taybetî miletê Tirkiyeyê, miletê me teva me bimbarek dikim, pîroz dikim. Bira bibînin di nava xêr û xweşiyê de înşallah. Înşallah em bêjin û Doktor Emîn Dîndar ez gelek spas dikim mamoste hem bi gotinê wê xweş hem ji bo tenduristiya me ji bo dinyaya me saeta we xweş. Eger me bivê Em siheta xwe û xweşiya xwe û dinya xwe xweş bikî, tişta me heyî bila em li havalê xwe belav bikî. Me tiştik nebe em ji hev re dua bikî. Wisa, bi duaya em li gel hev. Belê bi duaya înşeallah. Lê tişta me heyî çi bit bila em li hev belav bikî. Yê îhtiyaciyê we hebit bila em bidî wa. Hingê dinya xweş e. Înşeallah em bêjin. Emîne Sozê navê te bêjim. Emîne Asma Esen ez gelek spas dikim mala te ava ji bo dengê te yê xweş. Spas spas mala te ava. Alî Ekber Ergün saeta te xweş mala te ava. Saîm Erten saeta we xweş destê we sax be ez bêjim. Ez biqedînim bi muzîkekê jî em biqedînin ez bawer dikim wextê me jî nema lê me roja xweş bimînê ez pir neaxivim bila bi muzîkeke xweş em xilas bikin. Sibe heman saetê de mêvanên cuda ez ê li vê derê bim li xwe baş binêrin.